Bilind dikin ey Mesîh. Tu pîrozî û em navê te bilind dikin ey Mesîh. Erd û ezman, deşt û çiyan pesnê te didin Mesîh. Erd û ezman, deşt û çiyan pesnê te didin Mesîh. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Diperzin em ji te re navê te bilind dikin. Diperzin em ji te re navê te bilind dikin. Berxê Xwedê tu hejayî pesn û hemd ji te re dikin. Berxê Xwedê tu hejayî pesn û hemd ji te re dikin. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Edlayê we re xwişk birano. Bira berî her tiştî bira navê Xwedê re pest û muberktî bin. Çimkî îro em bar dikin wekî em cemaeta Xwedê ye bijartî ew hezkirî ne. Xwedê em bijartin, Xwedê em hez kirin. Çawa kitêbê de nivîsar e, Xwedê aqis dinya hez kir, heta ku kurê xwe Îtayê tenê berva da, wekî her kesê ku wî bar bike jiyana wî heta hetayê hebe. Lê ew ê ku wî bar nake îda dîwana wî boye jî. Em ne ji wan in wekî wê rehê me inda be, lê em bar dikin wekî wê rehê me xilas be. Bona wê yekê gumana me îro ser Xwedê heye, em hatine ku îro tevî hevdu, tevî xwişk û birayê xwe em pesnê navê Xwedê bidin xwişk birano. Ez ê berî destpêbûna civata me ye îro zebûrekê bixwînim. Bibaxşînin, zebûrekê bixwînin û em ê tevî hevdu duakî bikin. Zebûra Sedî ku ha dibêje, Ber bi Xudan dengê xwe hildin temamiya dinyayê. Bi şabûnê Xudan bihebînin, dengê xwe hildin werine hizûrê. Bizanbin ku Xudan e Xwedê, ewî em xweliqandin. Em milkê wî ne, em cimeta wî û pehzê mêrga wî ne. Bi şikirdiyê bikevne dergêt wî û bi pesndayînê hewşêt wî. Şikiriyê bidin û pesnê navê wî bidin. Çimkî Xudan qenc e, huba wî heta hetayê ye û aminiya wî jî qurne qurne ye. Aminiya Xudan. Ça kitêbê de nivîsar e, qurne qurne ye. Ew ne ku mîna meriva ye, wekî wedelû be. Aminiya Xudan qurne qurne ye. Te bona wan yê ku ji wî xof dikin, yê ku Xwedê hez dikin, yê ku Xwedê digerin. Îro ez û tu em ew merivanan e xwişk birano ku em hatine Xwedê bigerin. Em hatine sifet û sûretê wî bigerin. Hatine ber Xwedê ta bin xwişk birano. Hatine çimkî Xwedê amin e û Xwedan dixwaze wekî ez û tu va jî em amin bimînin hetanê kutasiya emrê xwe ku ser vê dinyayê. Ez dixwazim em tevî hev du duakî bikin. Civata xwe pê duayê Bavê Ezman a. Em ê dua bikin û çi ku Xwedê daniye dilê min tevî xwişk û birayê xwe em ê nivî bin xwişk biran û em dua bikin. Bavê me yê Ezman a, Kurê Xwedê Îsayê Nûranî, yê dila enenet ke tu zanî Xwedan, wek îro çi xeber dan jî tê daynî ser zarê biratiyê, çi gotin jî tê daynî ser zarê biratiyê bina her tişt bona rûmeta navê te ve Xwedan. Em hîvî û reca te dikin Xwedan, wekî em jî te rasa amin bimînin. Her kesê ku îro xeberê te dibihê Xwedan, wekî em bicadînin nava aminiya te de bimînin. Ber te ta bin Xwedan. Te re amin bimînin hetanê emrê xwe ye kutasiyê jî hetanê ku bîna kutasiyê jî ber me heye Xwedan. Nebe ku em ji nîvê rêyê Xwedan ji îlacê bikevin. Ev riya Xwedênasiyê bihêlin Xwedayê min ê şîrin. Mala te ava be, ber te ta dibin. Tu ev rastiya xwe ber cemeta xwe veke, ber xwişk û bira veke. Weke em ê aminiya te de bimînin. Çawa ku tu bona me, hindava me de amin bûyî, isa jî Em amin bimînin te re Xwedayê min, çimkî em berxê te ne, em hatine koza te Xwedan, em hatine hêşiya te, çi ku te îro me re hazir kiriye Xwedanê min, bi alîkariya Rehê Pîroz ber cemeta xwe veke û guhê bîstinê jî bide, kê ku îro dibihê malê xwe de, kê ku îro wê bibihê Xwedan, bira xebera te mîna şûrê dudevî têkeve nava dilê wan û qenc ke. Çika çiqa tiştê ku te xweş nayên, wekî her tişt ber şûrê xebera te keve, bê birînê, bê qet qet kirînê û nava wan de bê derxistinê Xudan. Çimkî evê yekê tenê tu dikarî. Bavê me yê esmana, ber te ta dibin, şikiriyê dine navê te, tu hêjayî, Bav ku Rehê Pîroz. Amîn. Bavê me yê esmana, navê te pîroz be, padişatiya te bê, emrê te be. Çawa esmana isa li ser dinê, nanê me yê hero roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me, çawa em dibaxşînin deyndarê xwe. Me neve ceribandinê, ji yê xirab xilas ke. Çimkî padişatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetê. Amîn. Şikir be navê Xudan, xwişk birano. Bona ku Xudan em îro hizûriya ber hizûriya Xudan sekinîne. Xudan hazir e bide wan, Xudan hazir e tevî wan û bide wan kî ku ji Xwedê dixwaze xwişk birayê min. Bona wê yekê nema Îbraniya da ez ê cîkî bixwînim û çi ku Xudan daniye dilê min em ê ser wê fikirê bisekinin. Nema Îbraniya serê yanzda xebera pênca da ez dixwazim tevî hev dem kitêbê xwe vekin wekî em ser xwe xwe tevî hev do ser van gotina bifikirin. Çawa ku xebera Xudan da dibêje, Bi baweriyê Henox ji dinê hate hilatinê ku mirinê nebîne. Ew tu cî kifş nebû, çimkî Xwedê ew hildabû. Nivîsar nivîsarê de hatiye gotinê ku berî hilatina wî ew li Xwedê xweş hatibû. Û bi baweriyê û bê bawerî tu caran nabe ku însan li Xwedê xweş bê. Çimkî ewê ku nêzîkî Xwedê dibe, gerekê bawer bike ku Xwedê heye û ewê wan xelat ke kîjan ku li wî digerin. Me xwend wekî ew Xwedê xweş hat. Wekî ew ewî baweriya xwe Xwedê anî. Wekî Xwedan kîngê Xwedan yêno xilda ji ser dinyayê, ew cî lê geriyan lê nedîtin çimkî Xwedan ew hildabû. Çimkî Xwedan çira ev yek bû? Çimkî ew Xwedê xweş hatibû. Îro xwişk û birayê min e şîrin. Bira rûmet Xwedê re be. Wek îro xebera Xwedê da lê kiriye hûn in xwêya erdê, hûn in ronaya dinyayê. Îro me re ne lazim e wekî em pey van tiştêd ku naka dinyayê de çi qewimiye pey van tişta kevin. Ne lazim e wekî em zû. Pêş lez kevin em bêjin bivînin ev nexweşî hate dinyayê Xwedê îzin da. Ev yekana me nakevin. Îro me dikevin wekî em bivine xwêya erdê û bivine ronaya dinyayê. Wekî îro em bicetînin vê jiyanê derbas kin ser dinyayê û ez û tu jî em ê Xwedê xweş bin. Çimkî Xwedê tevî wan kesa ye, kîjan ku Xwedê xweş din. Bona wê yekê jî kitêbê de nivîsar e û bê bawerî tu caran nabe ku însan li Xwedê xweş bê. Ba dera ku bawerî tune, çimkî wira baweriya me Me nêzîkê Xwedê dike. Bê bawerî tu caran nabe ku însan Xwedê xweş bê. Çimkî ew ê ku nêzîkê Xwedê dibe, gerekê bawer bike ku Xwedê heye û ew ê wan xelat ke, kîjan ku wî digerin. Xwedê yê wan xelat ke, kîjan ku Xwedê digerin. Xelata Xwedê awa gotê pêşkêşa Xwedê ewa ne wedelû ye. Ewa heta hetayê Xwedê dide însên. Ewa tiştekî isa ne wekî Xwedê te xelat dike. Xwedê bêheq te xelat dike. Xwedê bêheq min xelat dike. Gava ku nêzîkî Xwedê dibî gere pêşî bar bikî Xwedê heye. Çira cimeta Îsraêlê, cimeta Xwedê ku nêzîkî 470 salî zêdetir Misirê de ma, gava Mûsa mezin bû, bû ku rêqîza Faraon, gava revî ji destê biratiya xwe de çû 40 salî Xwedê ewa hazir kir wekî bibe şivan, şivan serê çiya kîngê Xwedê Mûsa hazir kir. Paşê Xwedan Mûsa vegerand, got here serîkî bide biratiya xwe. Biratiya xwe çimkî Misirê de bû. Gava Mûsa çû cem Ferewon, Mûsa çi ku Xwedê tevî wî xeber dida, ewî cimetê re dida danasînkirinê, cimetê re dida eyankirinê. Kîngê ku ise qewmî wekî Xwedan Mûsa şande cem Ferewon, got here bêjê bira Nixuriyê min berde bira nixuriyê min bê min bihebîne. Wekî tu nixuriyê min bernedî ez ê nixuriyê te bikujim. Ez dixwazim bêjim wekî xwişk birano, wekî cimet derket, cimet ji Misirê derket, Xwedê gelek ji wan ça dibêje begem nekirin. Çimkî baweriya wan geleka tune bû. Çimkî ewna bi baweriyê derneketibûn. Ewna bi dîtina çava derketibûn. Wana nan dît. Wana kereme dîtin. Lê Xwedan geleka ji wana begem nekirin, çimkî baweriya geleka têrê nekir. Çiqa cimet ji Misirê derket, tenê ji nava wê cimetê de du meriv ketine şeherê ew welatê ku Xwedê soz dabû. Du meriv ketine wî welatî û cihalê 18 salî kêmtir emrê wana xwişk birano. Bira navê Xwedê mezin be, bira navê Xwedê pîroz be. Dera ku bawerî tune, tu car nabe wekî însan Xwedê xaş be. Ku îro dibihêy, çimkî bîstin ji baweriyê ye. Gava tu dibihêy, gava ez dibêm xebera Xwedê, baweriya me mezin dibe û em Xwedê xaş tên. Xwedê dixwaze wekî berê baweriya me hebe xwişk birano. Em nemînin ça me roja pêşiyê de Xwedê gazî me kiriye, em hatine baweriyê, em wisa jî emrê xwe ye vê dinê de bimînin. Çimkî me re lazim e, min û te re lazim e, weke em baweriyê de mezin bin, xwişk-birano, weke em Xwedê xweş bin, weke em berê baweriyê bidin, weke em kêrî xwişk-birayê xwe bin, kêrî Xwedê bin. Çimkî ew ê ku nêzîkî Xwedê dibe, gerekî bawer bike ku Xwedê heye û ew ê wan xelat ke, kîjan ku li wî digerin. Ay vê yekê de Xwedê wê te xelat ke, gava tu Xwedê digerî. Gava Xwedê te xelat ke, ew xelata Xwedê, pêşkêşa Xwedê ye bêheq. Wê heta hetayê bimîne. Awa gotî gelek meriv, gelek însan îro difikirin wana tirê ew xelata Xwedê, ew pêşkêşa Xwedê gelek îro hesab dikin ça tiştekî bêqîmet. Wana tirê isa ewa isa bêheq hatiye dayînê min ra yan min jî tirê ez ez xwe jî dikime nava wê yekê. În carana gelek însan difikire wekî ew yek bêheq hatiye dayînê. Ew xelata Xwedê bêheq me ra hatiye dayînê. Me tirê ewa qîmetê wê tune xwişk-birano. Lê qîmetê wê yekê ew xûna kurê Xwedê ye. Qîmetê wê yekê cefê Îsayê Nûranî ye. Qîmetê wê yekê gava Îsa ser xaçê got, Bavo, bibaxşîne, çimkî fehm nakin çi dikin. Gelek însan vê yekê ew ê xelata Xwedê îro qîmet nakin. Me tirê qîmetê wê tune xwişk-birano. Bi tirs û xof nêzîkî xebera Xwedê bin. Çimkî tenê baweriya ser navê Îsa Te dikare xilas ke. Baweriya ser navê Îsa Xwedan dikare me xilas ke xwişk birano bona wê yekê kitêbê de nivîsar e Nama Nama Tîmoteus dida serê sisiya de ha nivîsar e xebera 15 de ez ê bixwînim. Isa jî tu zaroktiya xwe de nivîsarê pîroz zanî. Yê ku dikarin. Te serwext kin, wekî bi baweriya ser Mesîh Îsa tu xilas bî. Baweriya ser Mesîh Îsa tu xilas bî xwişk birano. Heta îro ez tu em nivîsarê pîroz nizanbin. Heta ewan nivîsarê pîroz dilê xwe de xayî nekin. Ew ew baweriya ser Mesîh Îsa wê ça me xilas ke? Çimkî bawerî ji bîstinê pêş de tê, bîstin jî ji gotinê di bona navê Mesîh xwişk birano. Temamiya nivîsarê jî bîna ber Xwedê ye û kêrhatî ye. Ewana kêrhatî ne. Nivîsar kêrhatî ye. Ewa kêrhatî ye bona hînkirinê, lêhilhatinê, rastkirinê û şîretkirinê jiyana rastiyê de. Wekî merivê Xwedê bê kêmasî be, bona hemû kirinê di qenc, Hazir sekinî be. Xa li nivîsara Xwedê bigirin. Wekî ewa nivîsara Xwedê, ewa nivîsar ji bîna ber Xwedê ye û kêrhatî ye bona hînkirinê nava Xwedênasiyê de. Lê hilhatinê, rastîkirinê, Îsa got, Hûn ê rastiyê nas kin û wê rastiyê we xilas ke. Hûn ê rastiyê nas kin û rastiyê wê we xilas kirinê. Jiyana rastiyê de wekî merivê Xwedê bê kêmasî be, bona hemû kirinê qenc hazir sekinî be. Şikir be navê Xwedê, wekî Xwedê îro em kişandine pêsîra xwe, em îro kur û qîzê Xwedê têne gotinê, me re ne lazim e tenê em bêne gotinê, me re lazim e em wisa bijîn, çaw ronaya vê dinyayê, ça xwêya xwê wekî xwê tama xwe ti caran da nake, ça Îsa got wekî xwê tama xwe dake, wê bi çi tamê bê tam kirinê, îda tama xwêyeke baş qe tune wekî tama wê xwê bîne Dewsê bide sekinandinê. Xwê başqe tune ne, tameke başqe tune, wekî tama wê xwê dîsa bîne ciyê wê xwişk birano. Seba wira Îsa got, wekî xwê tama xwenda ke, wê bi çi tamê bê tamkirinê. Îro Xwedê nasin em îro têne hesabê ser vê dinyayê. Em îro Mesîhî têne gotinê, min û te re lazim e pêşê min re, wekî ti car em tama xwê inda nekin, tama Xwedênasiyê inda nekin. Em xwe rastiya Xwedê bigirin û wê Xwedê me xilas ke ji vê dinyayê xwişk birano. Bira şikir be navê Xwedê. Wekî Xwedê îro ça hate ça me xwend nivîsare divê û bê bawerî tu cara nabe ku însan li Xwedê xaş bê. Îro baweriya min û baweriya te wekî tune. Em îro dibihên tenê bona qenc kirinê. Em îro hatine bona keremeta. Belkî îro tu hatî Xwedênasiyê bona keremeta. Îsa got, Hûn min digerin bona wî yekê wekî we nan xwar û têr bûn. Hûn şixulê Xwedê bikin. Şixulê Xwedê çi ye? Şixulê Xwedê çi ye? Şixulê Xwedê ew e wekî em bar bikin Îsa Kurê Xwedê ye. Şixulê Xwedê ew e wekî îro ez em bar bikin Îsa Kurê Xwedê ye. Îsa gote cemaetê, Hûn min hûn min digerin bona wê yekê we çimkî we nan xwar û têr bûn. Îro bona wan yeka xebera Xwedê de nivîsar e, pêşî rastiya Xwedê û padşatiya wî bigerin, bicedînin û her tiştê dimayîn wê we re bêne dayînê. Îro wekî vê bê bawerî tu cara nabe ku însan li Xwedê xaş be, çimkî ew ê ku nêzîkî Xwedê dibe, ewa yeka min re dibêje û te re dibêje, îro wekî em nêzîkî Xwedê dibin, gerekê bar bike ku Xwedê heye. Xwedê heye, gava nişkê ve tu dilê xwe de nêzîkî Xwedê dibî, emrê xwe de nêzîkî Xwedê dibî, bar dikî Xwedê heye û vê yekê de ez û tu ve em ê tu care em ê qedrê hevdu nekevin. Em ê hevdu hez bikin çawa Xwedan em hez kirin. Em ê bi tirs û xof nêzîkî xebera Xwedê bin. Em ê bi tirs û xof hev re xeber din. Em ê bi tirs û xof em ê qedrê hevdu bigirin. Bona wê yekê gerekî bar bike ku Xwedê heye û ew ê wan xelat ke kîjan ku li wî Digerin xwişk birano. Şikir be navê Xwedê, xelata Xwedê wedelû nîne, xelata Xwedê sa nîne wekî îro bêheq, xelata Xwedê sa nîne wekî qeht heqê wê tune, heqê wê yekê bi çi hate gotinê, ew xûna Îsayê nûranî ye ku ser xaçê bona gunê min û bona gunê te hate rêtinê xwişk birano. Îsa mir, bona gunê me ji mirinê rabû wekî me rast ber Xwedê hat bide sekinandinê. Ay eva ev e mes ev e. Emrê Îsa ev e, meremê hatina Îsa wekî rabe gava mijmeriya rabû min û te rast ke, em rast bêne hesabê zarê Xwedê. Şikir be navê Xwedê, ez dixwazim bi van yeka ser hev de bînim, wekî ev çi ku îro me bihîst, wekî em gava bi nêzîkê Xwedê dibin, gere pêşî bar bikî. Gava tu bar dikî Xwedê hey, ça yek li ça eskeriyê, ça nivîsare nema. Efesiya de ez dixwazim ewî cihê jî bixwinim xwişk birano çawa bona çekê Xwedê. Wekî yek diçe eskeriyê wî re kinca dinê çek dinê da. Efesî serê şeşa xebera çarda da. Awa cihê xwe de bisekinin. Rastiyê mîna kimberê li pişta xwe bişidînin. Heqê mîna zirahayê li sîngê xwe war girin. Û sol nigê we de bona mizginiya edlayê hazir sekinî bin. Li ser her tiştî re jî baweriyê mîna mertalê bigirine xwe. Bi kîjanê hûn ê bikaribin hemû tîrêt agiriyê ye yê ku xirab davêje bitemirînin. Û xilasbûnê mîna kumzirehê hildin, mîna şûr jî xebera Xwedê. Eva çekê merivê rihanî ne. Eva çekê min û te ne. Gav ev çekana ser min û ser te hebin, emrê me de gav ev yekane hebin, gav em nêzîkê Xwedê bin, em ê bi tirs û xof nêzîkê xebera Xwedê bin. Em ê bar bikin ku Xwedê heye. Gava tu bar bikî Xwedê were ku nêzîkê Xwedê dibî. Em ê tu cara qedrê hevdu nekevin. Em ê hevdu hez bikin. Ça kurê Xwedê em hez kirin, emrê xwe jî ber me va da xwişk-birano. Ay vê yekê de ye emrê Xwedê nasiyê. Nêzîkê Xwedê dibî. Bar bike ku Xwedê heye û wê Xwedê te xelat ke. Gava Xwedê te xelat ke, ew ê xelatê tu kes nikare ji te bistîne. Bira meriv xelatê nedine te. Bira meriv te xelat nekin, bira Xwedê te xelat ke. Xelata ezman a. Gava Xwedê însên dike, wê yekê tu kes nikare ji te bistîne. Bira şikir be navê Xwedê. Amîn. Şikir be navê te Kurê Xwedê Îsa Mesîh. Ber te ta dibin Xwedan. Me qirara xwe ra razî ke. Cimeta te ku naka gotinê te dibê. Bira hema naka xeberê te. Ça xeberê doxdir tê Xwedan. Ew ê ku bar dike tu heyî Xwedan. Ew ê ku nêzîkê te dibe bila bar bike tu heyî. Gava nêzîkê te dibe û ji te distîne ew ê xelata jorin Xwedan. Şikir be navê te. Tu dilê cimetê zanî. Tu cimeta xwe hazir ke Xwedan. Çawa ku kurê Xwedê te xaxa ser vê dinê, Îsa Mesîh çawa te hesab nekir wekî bimayî weka Xwedê, lê te xaxa xwe nimiz kir. Ketî dilqê însên, mirinê re qayil bûy, ew jî mirina ser xaçê Xwedê. Ev ê yekê ber me veke, ber min û xwişk û bira, wekî em jî ser vê nêt fikrê bin. Nêt fikra te serê me de hebe, dilê me de Xweda, wekî em ser vê dinê xaxa xwe hazir kin, xaxa karê xwe bikin, ça mîna mêvanekî, mêvanekî firarî, rêwî Xwedan, wekî em ne yê vê dinyayê ne, mala me warê me ezmana ye Xwedan. Wekî em bar bikin tu hey û tu me xelat kî zûtirekê. Şikir be navê te bira baweriya tu kesî ser te sar nebe Xwedan çimkî tê zûtirekê pey bey pey cimeta xwe. Mala te ava be Bav Kur Rehê Pîroz. Amîn. Be navê Îsa. Edlayê we re gelê xwişk û bira, şikir ji navê Xudanê me Îsa Mesîh re. Seva vê seva vê saetê, seva vê demê wekî Xudanê me pêşkêşî me kiriye, em îro dikarin ber Xudanê xwe yê pîroz bisekinin û tavin. Şikir ve navê wî pîroz re, navê wî mezin ve. Ez îro dixwazim em hinekî ser giliyê xebera Xwedê bifikirin kîjanê ku Îsa hîn dikir. Kîjanê ku Îsa gotin eva ew xeberanan ez îro dixwazim seba wê yekê xeber dim wextê Xudan şagirtê Îsa hatin cem wî jê re gotin Xudan got me hînî dua bike çawa Yuhanayê nixumdar jî şagirtê xwe hîn kirin dua kirin. Îsa wana re got aha dua bikin. Eva nivîsara hatiye nivîsarê Mizgîniya li gora Meta de serê şeşa ji xebere niha heta ya donzdeh ez ê bixwînim û em ê wê derê hinekî ser van xebera bifikirin. Îsa şagirtê xwe re got, Lê hûn aha dua bikin, Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, Padşatiya te bê, emrê te be, çawa li ezmana isa jî ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me, deynê me bibexşîne me, çawa ku em jî dibexşînin deyndarê xwe. Ez ser vê xeberê dixwazim bisekinim gelê xwişk û bira, weke em hinekî vê derê bifikirin. Ev xebera ku Îsa dibêje, Wekî em îro wan xaxa wan xebera didine xebatê divêjin. Em xaxa divêjin Xwedan re em divêjin wekî deynê me bibexşîne me çawa ku em jî dibexşînin deyndarê xwe. Em îro pê van gotinê xwe gelê xwişk û bira em Xwedan Bav Xwedê em gazî dikin dikine şadê kirinê xwe. Em Xwedê re divêjin. Bibexşîne me, gunê me, deynê me çawa ku em jî dibexşînin wan meriva yê hinda himberî me de gune kirine. Em Xwedê dikine şadê van xeberê xwe gelê xwişk û bira. Em gazî dikin em divêjine Xwedan bivîne ça min bexşandiye isa jî tu min bibexşîne. Lê Xwedan Îsa berî van xebera li Mizgîniya Metat de serê pênca de xebera bîsya bîstçara de divêje, Awa heger tu heca xwe bînî li ser gorîgehê û li wir bê bîra te Tu ku dilê birê te ji te maye, hediya xwe li wê derê ber gorîgehê bihêle û pêşiyê here birê xwe re li hev were û paşê were hediya xwe bide. Xudan dibêje wekî edlaya te tevî birê te, tevî xwişka te, tevî cînarê te, tevî hevalê te tune, here pêşê tevî wan li hev were, paşê were diayê xwe bike û van xebera bêje. Pey vê dayê re Xudan divêje, Heger hûn neheqiyêd meriva hindava wan de ku dikin bibexşînin, Bavê we yê ezmana jî wê bibexşîne we. Lê heger hûn neheqiyêd meriva nebexşînin, Bavê we yê Bavê we jî neheqiyêd we nabexşîne. Gelê xwişk û bira ez dîsa dixwazim biweklînim, dîsa dixwazim bêjim ew xebera ku em divêjin, divêjin Xwedan bibexşîne me çawa ku em jî dibexşînin deyndarê xwe. Îsa Mizgîniya Metat de divêje serê donzda de rêza 36a 37a de divêje, Merivê bona her xeberê xwe Bona her xebereke wekî badîhewa ji devê wî derdikeve, wê cewdar be bi roja axretê. Roja xilasiyê wê cewdar be seba her xeberekê. Îro em meriv em gazî xwe dan dikin. Em gazî nav wî dikin û em dikine şadê kirinê xwe em jê re divêjin, me bibexşîne çawa ku em jî dibexşînin. Lê Xwedan me re got û divêje jî, Herke hûn. Herke hûn gunêd meriva nebexşîne wana, Bavê we yê ezmana jî nabexşîne wana. Seva wê yekê jî em gerekî miqatî wan xeberê xwe bin, wan giliyê xwe, kirinê xwe bin, çawa em ber Xwedê ta divin, em çi divêjin, çimkî bona her xeberekê merivê cewdar ve Roja dîwanê. Em ê giş cewdar bin seva van xebera weke em îro divêjin didine xebatê. Li. Nama Galatya da Pawlos divêje serê şeşa xebera hefta da divê Xwedê pêkenî namîne. Îro wekî em van xebera divêjin, Xwedê pêkenî namîne çimkî meriv çi diçîne wê wî jî tov ke. Merivê xiraviyê biçîne wê xiraviyê tov ke, meriyê gune biçîne wê mirinê tov ke, lê meriyê rastiyê biçîne wê emrê hetanî hetayê tov ke. Gelê xwişk û bira li mezgîniya gora Metab de serê 18 de Petrûs hate cem Îsa rêza bîstyekê de Petrûs jê pirsî. Aha nivîsar e. Hingê Petrûs nêzîkî wî bû û gotê, Xuda, gava birê min neheqtî li min bike, Gerekê ez çend cara bibexşînmê, heta heft cara? Îsa gote wî, Ez navêjme te heta heft cara, lê heta 70 cara 70. Petrûs hat gote Îsa got Xudan, Heft cara bibexşînmê de, cara heşta îdî ez gerekî hilmeyî birê xwe bêm, hêlimî wî bêm, ez cawa wî bidim, cawa hevalê xwe, cawa cînarê xwe bidim. Lê Îsa divêjê de, ez navêjim heft cara. 70 cara 70 dike 490 car. Îsa pê wê yekê jî navêje wekî eva sînor danane wekî divêje eva vê derê de êdî birê te aqas car rojê himberî te gune dike tu wê de êdî karî nebexşînî wî. Matematikayê de heye nîşanek. Nîşanek bi zimanê ermenî divêje anverş lutsu, bi zimanê ûrizî divêje bêskanîyeçnist, bêskanîyeçne rîşênî. Matematikayê de lê tu zaneyî matematika heta xilaziyê ne nivîsiyayekî bêje eva xilaziya matematika ye. Îsa ça evê nîşanê bide ber Petrûs û bê Petrûs re bêje Petrûs, ez te re navêjim 490 carî bibexşîne birayê xwe yan hevalê xwe, cînarê xwe, ne ku 490 carî, lê heta hetayê. Heta tu heyî, heta dijî, gerekî hema sa bibexşînî. Çimkî Bav Xwedê jî dibexşîne merivan. Bona wê yekê Îsa meselek pêş de anî, jê re got, Padşatiya ezmana mîna vê yekê ye. Padşakî xwest tevî xulamên xwe heq hesavê xwe rast ke. Gava dest bi hesava kir, yek anîn cem wî ku 10,000 talan dînar deyndarê wî bû. Lê çimkî nikaribû deynê xwe bida, xweyê wî emir kir ku wî ku ew jina wî, zarê wî û hemû hebûka wî bêne firotanê ku deynê wî bê danînê. Hingê xulam davariya çû nigêd wî lava jê kir û got, got, Li min sebir ke, ez ê hemû jî li te vegerînim. Gunê xweyê wî wî hat lê lê hat ew berda û deynê wî jî bexşandine. Lê çawa ku xulam derket rastî xulamekî hevalê xwe hat ku sed zîvî deyndarê wî bû. Dest kire xeneqê û gotê tu çiqasî deyndarê min î bide. Hingê hevalê xulam xwe avîte nigê wî, jê lava kir û gotê da, Li min sebir ke, ez ê li te vegerînim. Lê wî guh neda wî, çû ew avîte kelê heta ku ew deynê xwe bide. Çaxê xulamê hevalê wî dîna din ev yek dîtin, gelekî ber xwe ketin û çûn xweyê xwe re Tiştê ku qewimî bû gilî kirin. Hingî axayê wî gazî wî kir û gotê da, Xulamê xiraf, min hemû deynê te bexşandine te, bona wê yekê ku te lava ji min kir, lê ji te nediket ku tu jî li xulamê hevalê xwe bihatayî remê, çima çawa ku ez te hatim remê. Û axayê wî hêrs ket, ew da destê zulmedarê kelê, zulmdarê kelê heta ku hemû deynê xwe venegerîne. Wisa jî Bavê min ê ezmana wê li serê we her yekî bike heger hûn bi dilê xwe nebexşîne birayê xwe. 10,000 talant gelê xwişk û bira, ev meriva deyndarê padişê bûn. Lê çawa ewî nikaribû deynê xwe bida, lava padişê kir, padişa lê hate remê, girt deyn bexşandê da. Ez dixwazim em îro qîmetê van talanta tevî we em bibên binêrin çika pê perê îro çiqas deyn wî hate bexşandinê. Wekî ew talanta yê zîv bûna. Talantek, heqê talantekî 3488 rublî 40 kapêk bû. Wekî em 10,000 carî li hev zêde dikin, dike talantekî zîv, 10,000 talantê zîv wekî lê hate bexşandinê, dike 34 milyon 884,000 rublî. Pê talantê zîv jê re hate bexşandinê. Axayê padşê lê bexşand. Wekî ev talanta yê zêrîn biya, talantekî zêrîn qîmetê talantekî dike 62,791 rublî 20 kapêk. Wekî em 10,000 carî li hev zêde dikin, dike 627 milyon 912,000 rublî. Ez van xebera divêjim wekî em bêjin em nektê, em em xaxa bivînin çika Xwedê çiqa li me bexşandiye. Dînarek, dînarek wê hanê de, dînarek wê hanê de. Xebata merivekê rojekê bû, pê perê niga jî dikire 31 kapêk perê ûrizî dikir. 31 kapêk. Ser hevdu hevalê vî merivî, hevalê wî, 31 rublî deyndarê wî bû. 31 rublî deyndarê wî bû. Rastî hevalê xwe hat aqas 627 milyon 912,000 jê re hatiye bexşandinê. Lê ew aqasî xirav bû, aqa xiravî dilê wî de hebû, wekî nikaribû hevalê xwe bibexşanda ser hevdu 31 rublî. 31 rublî nikaribû bibexşanda hevalê xwe. Bona wê yekê jî Xwedê îro me gişta re divêje. Wekî em van diaya dikin gelê xwişk û bira em gazî Xudan dikin, Xudan dikine şadê kirinê xwe, lê wekî em nebexşîne hevalên xwe, nebexşîne birê xwe, xwişkê xwe, nebexşîne berpirsyarê civîna xwe, nebexşîne heval hogirêt xwe, Xudan divêje bavê min ê ezmana jî nabexşîne we. Em bexşandinê ji Xwedan nastînin. Em pê van xebera wekî em ber Xwedan ta dibin gazî navê Xwedan dikin. Em gazî navê wî pîroz dikin. Em dua dikin. Em dibêjin Bavê me yê ezmana. Navê te pîroz be, navê wî wekî me da pîroz be. Kê pê kirinê me bê pîrozkirinê. Bira padşatiya te bê, çawa li ezmana ser ser dinê ve em dixwazin ew padşatiya bav Xwedê wekî ezman e ser vê dinyayê jî bibe. Û em dibêjine Xwedan nanê me yê rojê em nanê xwe lê dixwazin. Xwedan tu kesî bêqedir nake, nanê gişta jî wede da pê re digihîne. Pey vê yekê re em dibêjine Xwedanê xwe, deynê me bibexşîne me, çawa em jî dibexşînin deyndarê xwe. Îsa bona vê yekê jî dibêje herke hûn gunêd merivan nebexşîne wana, bavê min ê ezmana jî nabexşîne we. Gelê xwişk û bira, em îro gerekî her kes me emrê xwe yê derbasbûyî binêre, çiqas wekî çi gune me de hebûne, çi xiravî me de hebûne wekî Xwedê bexşandiye me. Xwedê em xwe ra zar hesab kirine navê me kitêba pîroz da ezmana kitêba jiyanê de hatiye nivîsarê. Bona wê yekê Xwedê îro divêje gerekî hûn gişt dilrem bin çawa bavê we yê ezmana dilrem be. Îsa divêje çi feyde wekî hûn hezkiriyê xwe hez bikin. Hûn men meriva hez bikin yê ku we hez dikin. Îsa jî merivê vê dinyayê dikin. Gelê xwişk bira, îro Xwedan gazî me gişta jî dike. Gazî me gişta dike û me re me gişta jî dide fehmkirinê wekî her kes me, her kes me, em heşyar bin ser wan xeberê ku em dibêjin, çimkî bona her xeberê ku derê me derdikevin, em ê roja axirê cawdar bin ber Xwedan. Bira Xwedê duayê ser we gişta jî bike, bira duayê Xwedê ser we bin, bira Xwedê zanebûnê bide me gişta jî wekî em bikaribin Wan xeberê Xudan bînne serî, kîjanî ku Xudan me re hiştiye, van xeberê pîroz da wekî em îro wan xebera dinêrin û gavê xwe rast dikin berva Xudan diçin. Şikir ve navê Xudanê me re gelê xwişk û bira. Ez îro hîvî dikim gişta re wekî edlayê dilê yekî de tune yek Hindava birê xwe de, xwişka xwe de xeydê wan heye herin li hev werin. Çimkî gava em meriv wekî xeyd heye û em ber Xwedê ta divin em Xwedê re divijin bavo bibexşîne ça ez jî dibexşînim. Em xaxa xwe derew derdixin. Em xaxa xwe dikine nava guna xêncî ew gunê kirî jî em disa jî gazî navê Xwedê dikin Xwedê dikine şadê kirina xwe. Wan giliya kîjanî wekî me nekiriye. Em dibêjin min bibexşîne ça ez jî dibexşînim lê min îro nebexşandiye. Îro te nebexşandiye gelî birayê min, xwişkê min wekî îro hûn nabexşînin Xwedan jî nabexşîne we. Gerekî îro hişyar vin. Hişyar vin Xwedan Îsa badê hewa ew mesela dihe qîzê bikir negot. Badê hewa negot wekî nava wan de 5 hev. 5 hev. Aqil bûn, 5 hev jî kêmaqil bûn. Yê aqil, wextê pêşiya zevê de çûn, nivîsarê wana tevî xwe, şemdanê xwe hildan û rûn jî tevî xwe hildan. Lê ew ê kêmaqil şemdanê xwe hildan û rûn tevî xwe hilnedan. Dibêje nîvê şevê bû, deng hat, qarîn hat wekî zeva tê. Giş tev rabûn şemdanê xwe rast kirin, ew ê kêmaqil. Şemdanê wan vêsiya bûn. Gotine yê aqil hine rûn bidine me em şemdanê xwe vêxin. Lê wana got naxêr. Herin cem yê difiroşin bikirin. Gelê xwişk û bira. Îro ez dixwazim dîsa jî wiha pirsekê danim. Wekî îro xeydê yekî heve. Îro xeydê yekî heve. Wekî yek deng bê, îşev deng bê û bêjin zeva tê. Gerekî tu tevî wî li merî li hev bêy, edlayî orta te de heve wekî tu bikaribî têkevî padîşahtiya ezmanan. Gerekî şev deng bê, tu nikaribî ey merivî bivînî, lê ji hingê wê çav e. Wê hingê çav e. Qîza min e mezin wê rojê dibêje min divê min xwaysiya xwe ve me hewşê de şixul dikir. Divê me şixul dikir min gotiye xwaysiya xwe lê wekî Îsa bê wê ji me erda kîjanî hilde. Çimkî nivîsar e dibêje du hevê çolê vin yekî bê hildanê yekî bê hiştinê. Seva çi? Seva wê yekê wekî edlayê dilê wan meriva de tune. Gelê xwişk û bira, îro Xudan rehma xwe ser me gişta jî kiriye. Xudan me hîn dike wekî em hema ser nava edlayê de bin û bibexşîne meriva. Çimkî Xudan me bexşandiye, 10,000 talant bexşande evî merivî kîjanî lavayî lê kir. Me jî wedê xwe de lavayî Xudan kiriye, me gotiye me bibexşîne. Û em pê wê yekê zanin wekî Xudan em bexişandine, gunê me bexşandiye me, wekî pê Ruhê Pîroz em hatine nixumandinê. Îro Ruhê Xwedê dilê me de ye. Ew Ruhê Xudan, Ruhê Pîroz şehadetiyê Ruhê me re dide, wekî em zarê Xwedê ne. Wekî em zarê wî ne, em gere dilrem bin. Wekî em zarê wî ne, em mîna wî gerekî karibin bibexşîne wan meriva yê himberî me de guna dikin. Petrûs got, Ez dîsa dixwazim ewî cî biweklînim, heft cara bibexşînim. Heft cara. Îsa got, Na. Nek heft cara ne jî 77 cara heftê. 490 carî nebexşînê, heta hetayê bibexşînê. Çimkî bav Xudan isa rehme ew gunê meriva dibexşîne. Ewî Yezîkîl pêxember re got, Gunê gunekara ez nayînime bîra xwe. Ez natime bîra xwe ne jî wan re tînime bîra wana wekî wana gune kiriye. Gelê xwişk bira, wekî em îro dikarin bibexşine yekî, em gerekî bîr kin. Çawa Xudan bîr dike? Bira dayê Xudan li ser we ve. Herkê yekî ro xeydê wî heye bira herin tevî wan merivan li hev bên, çimkî em nizanin sivê siveyê zelal ve yan na. Seva merivekî sivê siveyê zelal ve seva yekî zelal nabe. Em giştê jî wadê xwe de cewdar bin seva van her xebera wekî em îro dikin, seva her xeberekê, çimkî nivîsar e em giştê jî ber dîwana Îsa bisekinin û em ê cewdariyê bikin bona wan xeberê, bona wan kirê xwe yê ku me vî emrî de kiriye. Bira Xudan duayê we bike, heşyar bin, gazê navê Xudan kin, dil rend bin. Bira Xudan alî we bike, gazê wî bikin, çimkî ewî got, Nivîsar e, her kesê gazê navê Xudan ke, wê xilas be. Her kesê gazê navê wî ke bariya xwe wî bîne, ew şermiyê de namîne. Xudan tu kesî şermiyê de nahêle. Bira navê wî pîroz be. Bira edlaya Xudan dilê me gişta de heve gelê xwişk û bira wekî em bê rema wî. Bê rema wî ye mezin em bikaribin têkevine wê padşatiyê kîjanê ewî bona bawermendê xwe bona hizkiriyê xwe hazir kiriye. Şikir be navê Xuda re. Em ê niga ber Xudanê xwe tabin. Em ê gazê navê wî pîroz bikin, em ê dua bikin. Em ê dua bikin van xebera ji kîjan wextê em dibêjin deynê me bibexşîne me ça em jî dibexşînin deyndarê dixwe. Bira Xudan duayê we gişta jî bike gelê xwişk û bira. Û wekî her carekê wekî merivek dilê wî de edlayî tune, wekî ta dive van xebera dibêje, bira ew merivana evê serakê têkne bîra xwe, çawa padşê Deh 1000 talant bexşande wî merivî kîjan nikar bû deynî wî vegeranda. Îja paşê xaxa duşirmîş ve bira xaxa pirsê bide xwe. Lê ez çima nikarim bibexşînim? Wekî nikarî, wekî ew problem heye îro dilê te de tu nikarî bibexşînî, gazî Xudan ke, bira Xudan îro alî te bike. Bira Xudan alî te bike. Pêştirî wî kes nikare. Wekî Xudan îro dilê meriva de ye, meriv dikare bibexşîne. Xudan îro dilê meriva de ve, meriv nikare guna bike. Çawa Dawid pêxember dibêje, Zebûra 119 de, rêza 11 de dibêje, Xebera te dilê xwe de xway dikim, wekî ber te ez gunan nekim. Sozê te dibêje, sozê te dilê xwe de xway dikim, wekî ez ber te gunan nekim. Wekî îro xebera Xwedê dilê me de heye, Ruhê Pîroz dilê me de heye, Îsa dilê me de heye, em dikarin bibexşînin û em dikarin xwe ji guna jî xway kin, wekî yê xirab nêzîkî me nebe. Gelê xwişk û bira, xwestina Xudanê me ev e, pê nivîsara wî ye pîroz, em îro divînin wekî Xudan gazî her merivkî dike wekî edilayî dilê wan de heve, bi edilayî wekî wan meriva hez bikin kîjan wana hez nakin, çimkî Xudan got, dijminê xwe hez bikin. Wan meriva hez bikin, bona wana dua bikin yê ku we dizêrînin. Em îro bona wana gere dua bikin û em bibexşine wan meriva yê ku tevî me edlayê de nînin. Bira Xudan duayê we gişta jî bike, navê wî jî pîroz ve. Bira Xudan piştovanê me ve, alekariyê me bike, rêberiyê me bike wekî em nigê xwe riya wî de rast bavêjin. Şaş nebin, kî derî ji wekî em şaş dibin em gazê navê Xudan kin, wekî Xudan me bê remê. Navê pîroz ve amîn. Em ê dua bikin. Bavê me yê ezmana, şikirdar im navê te yê pîroz re. Navê te pîroz ve Xudan. Padşatiya te bira bê ser vê dinyayê Xudan. Rema te ve Xudan çimkî rema te Xudan ser vê dinyayê bavê ezmana. Ça pêxemberê te dibêje Xudan, pê rema te ev roja nû bûye Xudan. Ev roj îro pê rema te nû bûye Xudan. Pê rema te Xudan em îro hene bavê ezmana. Em li ber te ta dibin Xudan. Pesnê te didin Xudan tu hêjayê bavê me yê ezmana. Bavê me yê ezmana. Tu xaxa divînî halê me meriva em çi cûre ne bavê ezmana. Tu divînî wekî em gelek cî jî em nikarin Xudan vî emrî de rast herin lê Xudan rehma te mezin e bavê ezmana alî me bike Xudan wekî em xeberê te dilê xwe de xwey kin Xudan em. Gotina te bînne serî, çi ku tu dixwazî em bikin wekî navê te bê rûmetkirinê Xudanê min, Bavê min ê ezmana. Ez gazî navê te yê pîroz dikim bona wan xwişk û birayê dixwe Xudan, kîjanê ku wekî dilê wan de xeyd heye Bavê ezmana. Tu îro wana were remê Xudan, tu dilê wan keve pê rihê xwe yê pîroz, dilê wana bipişîre Xudan. Wekî ewna bivînin, wekî dev re nemînin Xudan, wekî neyê wede Xudan, wekî bên derîxin, derîxin bêjin derî li me veke Xudan û tu cawa wan bidî bêjî ez te nas nakim Xudan. Wê xirabtir tune bavê ezmana, îro tu, tu ber dilê her kesî sekinî, tu derî dixî, wekî kê dengê te bibê, derî veke te got. Kê derî veke ez ê bikevime hindur, ez ê tevî wan şîvê bikim, bavê xwe tevî bavê xwe, tevî wan a ser texta rûnê bavê min ê ezmana. Em hêvî dikin, recayê dikin Xudan, ez recayê dikim Xudan, tu rehma xwe ser me bike. Ser me bike Xudan wekî em bikaribin Xudan, xebera te ye pîroz dilê xwe de xwey kin Xudan. Ez şikirdar im navê te re Xwedanê min, issa jî bona wan xwişk û birayê xwe yê temamiya nava dinyayê de Xwedan belabûyîne bavê ezmana, gişta were remê Xwedan, bira gişt Xwedan, îro xebera te ye pîroz dilê xwe de xwey kin Xwedan, wekî navê te bê rûmetkirinê bavê me yê ezmana, şikir ve navê te re. Tu hêjayî pesnayî Xwedan mala te ava ve bavê min, şikir ve navê te yê pîroz re. Şikir be tu hêjayî Xwedan wekî em pesnê te bidin Xwedan. Tu hêjayî Xwedan çimkî te ezman hişt Xwedan. Tu peya bûyî ser vê dinyayê Xwedan. Te rûmeta xwe hişt Xwedan bona me Xwedan. Tu hatî ser vê dinyayê û te Xwedan gazî me kir. Em dîtin te azayî pêşkêşî me kir te gunê me bexşande me Xwedan. Tu me were ramê Xwedan, wekî em bikaribin Xwedan bibexşine wan meriva Xwedan yê ku hindava me de guna dikin Bavê ezmana. Ez şikirdar im navê te yê pîroz re Xwedan. Gazî navê te yê pîroz dikim Bavê ezmana. Tu rama xwe ser me gişta jî bike Xwedan. Em hewcê te ne Bavê ezmana. Hewcê alîkariya te ne Xwedan. Hewcê rêberiya te ne Xwedan. Hewcê rêberiya Rihê Pîroz in Bavê ezmana. Em îro dixwazin Xwedan wekî Rihê Pîroz rêberiyê me bike Xwedan. Rihê te yê pîroz Xwedan bira rêberiyê me bike. Ew e piştovanê me Xwedan te got, ez diçim ez ê piştovanekî din we re bişînim ez we sêwî nahêlim Xwedan. Şikir ve navê te re Bavê ezmana. Te em tenê nehiştin Xwedan. Tu çûyî te Rihê xwe yê pîroz şand. Îro ew Rihê te yê pîroz rêberiyê me dike. Îro Rihê te yê pîroz rihê me re şedetiyê dike Xwedan wekî em zarê te ne. Navê te pîroz be Xwedan. Navê te bilind be heta hetayê. Bav, Kur, Rihê Pîroz. Amîn. Xwedanê sar. nas kirin. Tu zanî rabûn û rûniştandina min. Dûr va teva eyan e fikirêk min. Tu dibînî ger û paldana min. Û teva eyan e hemû riyêt min. Hela hê xeber ne ser zarê min e. Xwedan, fikir îdî teva eyan e. Tu pêş û pişt va xayî dikî min. Destê te sî ye li ser serê min. Ev zanebûn ji hişê min der e. Nikarim bigihîjimê gelekî kûr e. Ez ê ji rihê te ku de herim yan ji ber te ku de birevim. Heger rabime ezmê tu li wir î. Berjêr herime diyarê milyan dîsa wir î. Heger pencê royê baskê min bin. Bifirme xilaziya barê, wir bimînim, wir jî destê te yê rêberiya min bike. Destê te yê rastê wê min xayî ke. Heger bêjim tarîstanê min veşêre, Ronayiya dora min jî şev be, dîsa şev bona te ne tarî ye. Şev mîna rojê ronayî ye. Bona te şev û roj weke hev e. Nav dilê min te çêkirine. Zikê diya min da cebirandime. Pesn û şikiriyê didime te ku ez ecêbmayî çêkirîme. Ev kirinê te hejmekar in. Min va ev yek tam zelal in. Hestiyêk min ji te veşartî nema. Gava ciyê veşartî hatime xuliqandin û bednê de hatime cebirandin. Te ez dîtim hê nehatibûme meyt eyandin, hemû rojêk kifşkiriye bona min, kitêba te de hatibûne nivîsandin. Berî wan rojêk ku ewe hê tunebû. Xwedêyo, fikrê te serê min de rûnanî û çiqasî mezin e reqema wan. Heger ez bikim bijimêrim wan, wê ji qûmê zaftir be hesabê wan. Ez ku jimarê serhev de bînim, Ez ê tev te dîsa hicetê da bim. Xwezî te qira nepaka banya Xwedêyo. Ji min dûr kevin hey merivêd xûnxwirino. Ew hilekarî hindava te da xeber didin, neyarê te ciyê batîhewa navê te didin. Xwedan, ez ça nejenin me yêd dijenine te. Ça zivêj nebim ji raberê himberî te. Ez wan ber çavê xwe lap davêjim. Ez wan xwe ra dijmin hesab dikim. Min ane neke, Xwedan, dilê min zanibe. Min bicêribîne û fikrêk min bizanibe. Dîna xwe bidê, xwe ez ne riya xirab da me, riya heta heta yê da rêberiya min bike. Amîn. Edlê we re xweş birayê min ê delal. Em dîsa bi kûra dilê xwe şikiriyê bidine Xwedê bona roja îroyîn, bona vê deqê, bona vê mecalê. Rastî jî em bextewar in. Wekî ça divê îro Xwedê dîsa emir da me, îro mecal da me. Îro ça divê mecala tovekirinê dide me ke em îro jî ça divê nêzîkî Xwedê dibin her bi roj. Îro jî rok jî ça divê çû em dîsa rojekî jî nêzîkî Xwedê dibin. Em dîsa dixwazin bi kûraya dilê xwe her gav timê temiya emrê xwe şikirê bine navê Xwedê pîroz. Wekî çawa a bona wan kirê Xwedê qenc zor wekî em tucar pêşê kirinî bin hindava Xwedê de wekî em bişêkirin çi ku Xwedê bona me kiriye esa ji bona me hazir kiriye wekî em tucar ça divê bê bêguman nîvin. Şikir navê Xwedê re gumana me heye em ne mîna wî wan merivan e. Rastî ew ê bêguman in. Îro gumana me heye, em zanin me gumana xwe daye ser kê, em kê dihevînin, em pey kê diçin. Şikir navê Xwedê re bona wê tiştî jî ça divê wê gumanê em time temiya emrê xwe bira navê Xwedê pîroz e, em timê bi dil û dilê ça divê rast, sidqê dilê rast şikirê bidin navê Xwedê pîroz. Çimkî ewî ew tişt bona me hazir kiriye, ew tişt bona me ça divê çêkiriye. Wekî ne bi çavê meriva hêja ye wî tiştî bibîne, ne jî ber heşê meriv re ew tişta derbas bûye çi ku Xwedê bona însên hazir kiriye. Çimkî em bawer dikin ew çi ku Xwedê hazir kiriye, Xwedê îro em hêja kirine wekî em me bona me hazir kiriye. Xwedê bona me kurê xwe yê tayê tenê daye. Ew çi ku Xwedê me re hazir kiriye, Xwedê em hêja kirine. Şikir navê wî re, şikir navê wî pîroz re wekî Xwedê û ew Xwedêtiya xwe çadê bona me axa xem kiriye. Axa çadirê tişt hazir kiriye, lê em jî hindava xwe dida were em bicedinin rast bijîn ber wî timê şikirê bine navê wî ber wî rast bijîn timê em gumana xwe enda nekin çadirê bê îlac jî nekevin timê baweriya xwe rast gumana xwe bine navê wî pîroz şikir navê Xwedê re bona her tiştê xweş birayê min e delal ez dixwazim çend ca bixwînim ez çend ser bifikirim gazî Xwedê xwe kin bona roja îro dîsa dibêjim xebera Xwedê îro me re me hîn dike divê Sozê Xwedê eseyî ye. Rastî jî Xwedê tu car sozê xwe paş naguhêze. Xwedê pey sozê xwe sekiniye, pey gulê xwe sekiniye. Xwedê ne mîna merivayê bêje û paşê bêje ez nikarim. Xwedê her tişt dikare, her tişt çimkî bêdestê wî xuliqîne, bêdestê wî afirîne. Navê Xwedê pîroz be. Gava Xwedê soz da Brahîm, ewî bi serê xwe sond xwar, çimkî kesekî ji wî meztir tune bû bi wî sond bixwara. Hingê got, Ez ê rast zureta te gelekî bereket kim, ez ê te pir zêde kim. Û bi wî awayî Brahîm bi dûmka dirêj gihîşte sozê Xwedê. Şikir navê Xwedê re xwişk birayê min delal. Rastî jî Xwedê bi serê xwe sond xwar, gote Brahîm, got, Ez ê zureta te bereket kim û gelekî zêde kim. Navê Xwedê pîroz e. Brahîm bi dûmka dirêj Xwedê bawer kir û wisa ji wan sozê Xwedê war bû. Çimkî Xwedê Xwedê ye, ewa sozê wî tu car nayê gihastinê. Navê Xwedê bimbarek û pîroz be xwişk birayê min e delal. Çimkî Xwedê soz daye, Xwedê îro cimeta xwe isa bereket û xêr bereketê ve dagirtiye, isa zêde kiriye, rastî jî weke qoma devê behrê mala Xwedê ava be. Îro her çar qulbê dinyayê, îro tine dinyayê de tu milet, Tu qebîl, tu çadir, tu esl wekî tê de tune bin baweremendê Xwedê. Şikir navê Xwedê re îro baweremendê ser navê Xwedê gelek Xwedê çadirê gelek gelek zêde kiriye. Navê Xwedê bimbarek û pîroz be. Esa jî ez bawer im îro gumana me her yekî jî nêt meremê me xwişk birê min e delal ew e wekî em hatine baweriya me ew e wekî em çadirê xilasbûna rihê xwe bistînin. Navê Xwedê pîroz û bimbarek be. Tu car Em îlacê nekevin, em baweriyê nekin xwişk birê min ê şîrîn. Xwedê me re soz daye. Xwedê tu car me ça divê bêqedir rûreş nayê li ber xwe. Xwedê me ew Xwedê ye wekî her tişt bona me dike. Şikir navê Xwedê re xwişk birayê min e delal. Esa jî ez dixwazim ça bixwînim ça dê dest pê bûna wê. Bi vê yekê Xwedê xwast wan re yê ku wê soz ji bistan dana. Hebe bide kifşê ku ew qirara xwe naguhêze, îdî sozê xwe bi sonda dixwarinê şidand. Ewa îdî tu tişt hene soz û sonda Xwedê ku nayê guhastinê, kîjanê de nabe ku ew derew derê. Van her du tişta dildayîneke me ye eseyî heye ku em li ser sitar bûne lema jî em dikarin xwe bavêjine wê gumana pêşiya xwe. Şikir navê Xwedê re tu car sozê Xwedê, sozê Xwedê û gotina Xwedê tu car ti xwe la derew dernakeve. Mala Xwedê ava be. Îro me mezayê me xwespartiye kê me xwespartiye Xwedêkî amin, me xwespartiye Xwedêkî pîroz, herî zor. Îro tu Xwedêtî, tu qewat, tu zorayî ser wî re tune. Xwişk birayê min e delal. Îro em tenê dixwazim hîvî reca we dikim. Îro her me yek were em mala Xwedê de em rastî jî cihê xwe de şidyayî bisenin, em cihê xwe şaş nevin, em rast Xwedê re rastî jî Xwedê çimkî Xwedê rast e û em rast Xwedê bihevînin. Em îro rast gazî Xwedê kin. Em îro weke xwastina wî gazî Xwedê kin. Îro kê re ji kê re ji pirs dike her merivek ji divê em Xwedê bihar dikin. Rastî be em bihar dikin ewna Xwedê bihar dikin lê Xwedê biharkirin îro ew e wekî em qerara wî bîne sêrî ser vê dinê. Îro Xwedê kurê xwe bona me daye Wekî em bijîn weka qerara wî, em wî tiştî bikin çi ku li wî xweş tê, ne ku li min xweş tê. Ez îro herim pê corê xwe bijîm, ez bîn ez Xwedê bar dikim. Na xweş birê min, barkirina isa mirî ye. Ev barkirina wisa Xwedê neqebûl e. Îro em wisa gotî bijî çawa Xwedê xweş tê xwişk birayê me delal. Şikir navê Xwedê re. Ez dîsa dixwazim em cîkî bixwînin xwişk birayê min e şîrin. Nama Petrûsê yekê serê yekê xebera 13 da. Bo navê yekê hûn fikrê xwe de piştgirtî û hişyar bin, tam gumana xwe bidine ser wê kerema ya ku we re bê dayînê dayînê wextê xuyabûna Îsa Mesîh. Şikir navê Xwedê re. Îsa dibêje xebera Xwedê me hîn dike divê gumana xwe bine ser wê kerema wextê xuyabûna gava kengê Xweda Îsayê me bê weke em gumana xwe me daye ser wî weke em zanin ew kerema ku Xwedê me re daye bê heq bê tişt weke em wê ça divê ewî wan tişta war bin ev soz qirarê Xwedê war bin navê Xwedê pîroz û bimbarek ve xwişk birayê min e delal em tu car dîsa dibêjim îlaçê nekevin em baweriya xwe bine ser wî Xwedêyî wekî Rihê me, emrê me destê wî de ye. Sa ji xebera 14 sa dibêje, mîna zarê gudar bin nebine mîna wî wextê dilxwastinê xwe ye nezantiya xwe de. Lê mîna wî pîroz bin gazî mîna wî pîroz bin gazî we kir. Hûn jî pîroz bin nava hemû rabûn rojnandina xwe de. Çawa nivîsare pîroz bin çimkî ez pîroz im. Şikir navê Xwedê. Bê pîrozayê xwişk birê min e delal. Tu kes wê nikare nêzîkî Xwedê be, tu kes wê Xwedê nebîne. Îro her me yek, îro ji min de girtî xweş birê min, çimkî Xwedê pîroz e. Xwe di nava Xwedê de tu xula, tu tişt, tu leke tê de tune. Ista jî gotî nava min û te de heve xweş birê min ê şîrin. Îro em, em me baweriya xwe wî Xwedê aniye, wekî ça divê Xwedê pîroz e. Ista jî naga îro min te re lazim e em her gav miqatî xwe bikin, gavê xwe, nêt û fikrê xwe, rabû riştandina xwe de Her gav divê xebera xwe divê her gav ça divê pîroz bin, her gav ça divê temiz bin, rast bin. Gumana xwe ça divê inda nekin, gumana xwe Xwedê ça divê bine ser xwî Xwedayê xwe tu car ser wî dudilî nebe xweş birê mişîne. Em zemê nenê rastî em gava em zemana dinêrin rastî zemanî xirab e, wedeyê xirab in xweş birê min. Em çav nene wan tişta rastî jî her tişt nivîsar e eva sawa me ne tiştê ecêb mayne eva sawa me rastî me zû dawa zam ev tiştê çadê wê biqewimin serê dinê hela eva teze serê êşiye pê girtiye hela hê tiştê wê xirab bibin lê xwişk birê min em tu car gumana xwe enda nekin em timê gazî Xwedê kin me bîstiye me çadê axiriya gelek pêxember jî ketine nava çadê ceribandinê jî çetinayê jî me dîtine lê Xwedê Xwedê remê Xwedê gava Dinêre wekî tu amin dimînî, gumana xwe enda nakî, tu cihê xwe şaş nabî, Xwedê axiriya wî merivî tu car dîsa dibêjim wî bêqedr nake, Xwedê axiriya meriva xêr dike. Me bona Îboyê kurmexwarî bîstiye, xwişk birayê min e delal, Xwedê çawa axiriya wî xêr kir, Xwedê çiqa çimkî îsaf û rehm e, xwişk birayê min e delal, bira mala Xwedê ava be. Rastî jî belkî tu bendeyî roja Xwedê erd û ezman afirandî heta roja îroyîn, Belkî ew cefê Îbo dît, ew tengasî hate serê Îbo, belkî ez nizam, belkî neke serê tu kesî jî xweş birê min delal. Îro em wekî Xwedê axirî ew çiqay xêr kiriye, îro em me qet selefeka wî jî em cefê navînin, lê em carna bila Xwedê çadê alîkariyê me bike, em siz dibin, em belkî dudiliya dikin, belkî em ça divê em rê şaş dibin, xweş birê min, were em miqatî xwe bikin, gumanê nekevin, gumana xwe tam bine ser Xwedê. Ez dixwazim nema Aqûb serê 50 xebera diha da hetanî 11 du xebera tenê bixwînim. Awa xwişk birano alî telî tenge da sebirê da çav bidine wan pêxemberê diyêt ku bi navê Xudanê me xeber dane. Belê em xwe xwe xaziya xwe li yêt sebir dikin tînin we bona sebra Îbo bihîstiye we dît Xudan axiya wî çiqa xêr kir Xudan çiqa îsaf û rehm e. Şikir navê Xwedê re bona wî Rem û îsaf û bona wî hezkirina wî xweş birê min e delal. Çi jî biqewime serê însên ser vê dinyayê, çi jî biqewime, çi qaş dengasî bên, çi qaş çetinayî bên, nexweşî bin, çi jî bên, xweş birê min e delal. Nevê Xwedan ez berdam, tu car Xwedê min te û bernade. Were em cê xwe de amin bisenin Xwedê re xweş birê min e delal. Me dîna Xwedê, Xwedê ça em dinêrin Xwedê axiriya îbo çawa xêr kir. Nava rojekî de 10,000 wî mirin, temamî hebûka wî gişt ça divê Pûç bû, dêrs bû çû xwişk birê me dera kulfeta wî sekinî gotê da go, Îbo lî mayîna te çi ra ne? Go kifiriya navê Xwedê bike go bimire here go tu çi ranî? Ewî go, Istixula go tu ça mîna kulfeta bê esil divêjî? Xwedê da, Xwedê stand xwişk birê me delal. Xwedê dilê Îbo dinihêrî. Xwedê axiriya Îbo xêr kir, Xwedê dehe cara zêdetir çi ku heldabû Îbo vegerand. Navê Xwedê pîroz û bimbarek be. Bona ewî rehm û kerema wî, bona wî îsabûna wî, bona wî hezkirina wî, bona her tiştê wî ye qenc, bona ez em çi jî bêjin Xwedanê me hêja ye bo çimkî em zanin tu qewat, tu zorayî, tu hezkirin ser ya Xwedanê me re tune. Şikir navê Xwedê re bona rehm û kerema wî, em pîroz û bimbarek in navê wî. Em evê ça divê emrê xwe ser vê dinyayê xwişk birê me delal. Eva emrekî rastî jî gelek gelek kin e. Îro em her xwe dinêrî tu rastî jî ji rojê naga, saetê naga, wehdê naga gelek kin bûne. Em her xwe dihesin ça divê roj diçin, şemî diçin, mehe diçin, sal diçin, gelek roj kin bûne xwişk birê min. Roj bi roj hatina Xwedê nêzîk dibe, emrê însên diçe pûç dibe xwişk birê min. Îro were em emrê xwe yê wehdelo ser vê dinyayê em neguzit hev emrê heta hetê xwişk birê min şîrin. Were em gumanê nekevin, were em îlaçê nekevin. Em gumana xwe timê bine ser Xwedê. Em îro tiştê dinyayê nenêrin. Em îro çav tiştê pûç nekevin. Îro em çav hevbûka dinyayê nekevin çimkî her tişt wedelû ye. Her tişt pûç e xwişk birê me şîrin. Xwazma vî vî zemanî de em bîna xwe dine rastî jî eva nexweşî ça divê bela kirine dibêjin meriv rastî jî dilî wî sar bîye ji ça divê her tiştî sar bîye ne hebûkê re şa dibe ne mala re ne hala re ne zara re xwişk birê me şîrin. Rastî jî tiştek gişt evê dinya çi hene her tiştê wê derbas bin herin lê tenê yê gumana xwe bide ser Xwedê ew ê heta hetayê bimîne. Şikir navê Xwedê re. Amîn. Duha bikin şikirê bide navê Xwedê xweş birayê me delal. Xwedanê edlayê em şikirî û pesnê navê te dem bona roja îroyîn Xwedayê min ê şîrin bona wê rehm û kerema te bona hezkirina te Xwedayo Ez hîvî reca te dikim Xwedê min ê şîrin tu gavê me bişidîne nava bihariyê de Xwedan wekî em tu car ser riya te şaş nebin temamiya emrê xwe Xwedayo em gavê xwe rast bavêjin ber te em pey te bên pêga te de bên em bi dilê temiz sidqê dilê rast bin bavo em gazî te kin Xwedê min em pey te bên Xwedê min ê şîrin em gumana xwe timê bine ser te ser xebera te ser navê te yê pîroz Xwedê min şikir te re Xwedê min ê şîrin. Bi navê te rûmet û pîroz û bimbarek ve heta hetayê, Xwedayê edlayê tu rêberiyê me bike, bila rihê te yê pîroz rêberî û bavtiyê me bike Xwedan, em timê Xwedanê şîrin te ra Îsûs can timê rûmetê bînin bavê rûmetê, çimkî tu bavê rûmetê, çimkî tu bavê hezkirinê, Xwedayê min, navê te pîroz û bimbarek ve heta hetayê Xwedan, tu xweytiyê rêberî me bike bavo, em timê temamiya emrê xwe Xwedanê min î şîrin mala te da ber hêşa te dûr nekevin Xwedan şikir navê te ra daha di rozgê de ser civata îroyên ve ser wan xwişk û birayê me ve ser miletê me ve Xwedan ser ji padşa û serwê re bîr bîne Xwedanê min î şîrin wekî çavê remê cimetê binêre Xwedê min î şîrin navê te rûmet û pîroz û bimbarek ve saye navê bav û kur rihê pîroz Alêlûya Amîn. Roja mezginiyê mezginiya İncîla Xwedê İsa'yê nûrî nigoriye ew boy her mileyraye Eva roja mezginiyê mezginiya İncîla Xwedê ye. İsa'yê nûrî goriye ew boy her miletaye. De qebûl ke vê mizgînê ew rojana wê derbas bin. Xwedê me wê ji esmana bê. Derave qebûl ke gurê Xwedê. Vê mizgîniyê ew rojana wê derbas bin. Xwedê me wê ji ezmana bê. De rabe qebûl ke gurê Xwedê. Kurê Xwedê ew Îsa ye, hakimê erd û ezmên e. Kê qebûl ke ew aza ye, para wî bihiştê ye. Kurê Xwedê ew Îsa ye, hakimê erd û ezmên e. Kê bawer ke ew aza ye, para wî bihiştê ye. De qebûl ke vê mizgînê, ew rojana wê derbas bin. Xwedê me wê ji ezmana bê. De rabe qebûl ke gurê Xwedê. De qebûl ke vê mizgînê, ew rojana wê derbas bin. Xwedê me wê ji esmana bê. De rabe qebûl ke kurê Xwedê. Em bêjin şikir, bêjin şikir, bêjin şikir. Gelî gudara, gelî xwişk bira, Xwedê îro mecal da me dîsa bona rehm kerema Îsa. Bona mizgîniya Îsa, bona emrê heta hetayê xebera Xwedê em danasîn kin. Bona navî, bona xilasbûna ruhê me em bêjin şikir be Xwedê re. Eva mecalan jî dîsa ji Xwedê dane. Wekî xebera Xwedê tê sêrî ser tepam topa dinê. Mizgîniya Îsa tê belakirinê rojê axiriyê çaxê Îsa gote şagirtê xwe nava temam mileta de wê bela be. Mala Yava be kî em jî nava hemû mileta de xwe ra bijartiye. Çimku Xudan ferqî nake nava tu mileta ew heş temama dike. Kitêba Pîroz dibêje Xwedê Îsa ji vê dinyayê kir wekî kurê xwe tayê tenê da. Wekî her kesê ku bihariya xwe wî bîne, emrê heta hetayê bistîne. Em temam dizanê de kî îsan ser vira dijî wedelû û were roj îsan derbazê emrê diyarê miriya dibe. Yanê emr tenê ser vê dinê tine. Rihê me remaniye, rih namire, em ê herin ji wira jî bijîn. Çimku qalb xûn goşt nakeve Padşatiya Esmana, lê em bona rihê xwe xem bikin. Lema Mizgîniya Îsa xebera Xwedê me re vedike wekî em vera mêvan in, em ê rojkê herin. Lê ku de herin, gelî xwişk-bira? Ew derî Îsa vekiriye, Îsa got, Ez im derî. Emir, Îsa xaxa ye got, Ez im emir, ez im rê, ez im qiyametî. Şikir be Xwedê re. Ez dixwazim bona çend xeberê Xwedê bixwînim. Hûn zaf kê kitêbê dixwîne dizanê de ez za gelekî naxwînim lê daha rind ez hinekî bêjim û em ê dua kin. Em ê dua kin bona miletê me, dua kin bona civînê Xudan, bona xwişk û birayê me, boza zarokê me hekî Xwedê ew ê rehm keremê bike wan rojê axiriyê nemînine derva. Xebera Xwedê çaxê dixwînî û me re Xudan vedike nexwaze li wan meriya wekî bibhî û bihar neke. Çimku wê bê roj Îsa got, Ez kesî gunehkar nakim. Lê rojê bê ew xebera min we ra hiştiye, ew xebera min we ra gotiye, ew xeberê sûcê vê dinê bike. Û xebera Xwedê dibêje, wekî rojê axirê çetinayî hebin, Îsa şagirtê xwe hîn kir wekî dua kin. Got dua kin wekî hûn bikarin binê ceribandina de tab kin. Çimku qalb miqabilî rih e, rih miqabilî qalb e. Bona wira Îsan bi qewata xwe nikarê, Xudan Îsa ji vê dinyayê kir, kurê xwe bedena xwe şande ser vê dinyayê. Bedenê de beden alt kir. Gune nekir, gune wî de tune bûn, tu gune tune bûn, ew bû qurban bona gunê temam mileta û derî vekir. Şagirtê xwe re got, Wekî herin evê mizgîniyê temaman re bêjin, şikir be Xwedê re, gelê xwişk-bira, evê gumana rabûna miriyê em dijîn û hene. Ewa rehm kerem ji Xwedê dane. Lê em dizanê de wekî gelek pêxemberê Xwedê, zarê Xwedê, bawermendê Xwedê çetinaya de pê dua alt kirine. Lema Îsa şagirtê xwe hîn kir ça dua kin, gelî xwişk-bira. Em çaxê dixwînin Mizgîniya Meta, min zaf dixwest wekî guhdarê me kê temaşvanê me dibî yanî dibîne, kitêba pîroz serê pênca Mata û heta serê hefta bixwînin. Ser wê kitêbê dişmîj bin. Sewan xeberê wekî serî çiyê Îsa danasîn kir, hînkirina xwe eyan kir şagirtê xwe ve û got ça dua kin. Zaf cara Îsa çaxê dua dikir şagirtê wî nêzîk dibûn digotin de Xudan me hîn ke dua ke. Çaxê Îsa dua dikir ewna didî ça Qewata Xwedê peya dibe, serê çiyê tev xwe li kişande, ser çiyê dua kir û ewana xaxa cihû bûn, dizanbûn Xwedê nas dikirin, ewana cimeta Xwedê bûn, lê çaxê duakirina Îsa dîtin, Yohena dîtin, gotinê de got me hîn ke ça Yohena zarê xwe ez hîn dike. Ez dixwazim xebera Xwedê bixwînim serê hefta, serê şeşa meta nivîsar e. Gava hûn dua dikin, mîna duriya nebin. Ew hez dikin kinîşta de meydana de bisekinin dua bikin ku ber merifa bêne kifşê. Ez rast we re dibêjim, îdî ewana heqê xwe standine. Lê çaxê hûn dua dikin, bikevine oda xwe, derê xwe bigirin û bavê we bavê we ku nayê Xuyanê dibîne wê eşkere bide we û bavê we tu tiştekî ku dizî ve tune, ew dibîne. Gava ku hûn dua dikin, bîna pûtparist a pirxeber nebin. Yanê gelek xeberê dirêj gelek dixwazin, gelek dibêjin, wekî gelek em bêjin xeber din wê bibîn. Wan tirê bona pir xeberdanê ew ê duayê wana bêne bihîstandinê. Hûn mîna wan nebin. Çimkî berî xwastina we, Bavê we zanê çi we re lazim e. Gelî xwişk-bira, em zarê Xwedê ne, Xwedê rihê xwe daye me, kerema xwe me kiriye û berî xwastina me, Kitêba Pîroz dibêje, Xwedê dizanê çi me lazim e. Em çaxê dixwînin serê şeşa xewra sî Îsa şagirtê xwe re got, Pêşiyê Padşatiya esmên bixwazin, rastiya Xwedê, tiştê mayîn wê bê dayînê. Şagirtê Îsa Pawlos dinivîse wekî em tenê bona tiştê ji vê dinê Xwedê re qulix dikin yanê Xwedê nas in, em her meriya belengaztir in. Lê em ber Xwedê Belkî eyan in, tiştekî veşartî tune li Îsa me hîm dike, xebera Xwedê me re veh dike, wekî tiştê ku nayne dîtinê, tiştê ku em nabînin, nizaninê de an tişta pêşê Padşatiya Esmana bixwazin. Û Îsa vira hîn kir duayê ku em hergav dibêjin, Lê hûn ha dua kin, Bavê me yê ezmana navê te pîroz be. Xudan xayê me gelek pîroz e. Pavlo Pêtros kaxazê xwe da nivîse, Dilê xwe da Xudan pîroz kin. Xuliqdarê me dixwaze dilê me de bijî, dilê me de pîroziya Xudan bijî. Yanî xebera Xwedê bijî. Yanî qewata Xwedê bijî, emrê Xwedê bijî. Ne ku em bijîn ça em dixwazin. Ça bûyîna nû Îsa emir daye me em bihar dikin. Îsa ye emir. Êdî binyata me kem. Îsa hilda ser xwe, ser Golgotayê xaç kir, wekî Îsan bikaribê nêzîkî Xwedê be, çimku ew orta Xwedê de navçîtiyê dike, şev roj kêleka bav Xwedan rûşçe qenc xeber de. Wekî nîvê şevê jî hûn dilê xwe ber Xwedê vekin, dilê xwe birêjine ber Xwedê, gunê xwe nas kin, ji nebahariya xwe vegerin, gunê xwe bihêlin ber bî werin. Îsa got, Kê ber bi min were, ez wana Êtîm nahêlim. Şikir be Xwedê re gelî xweş bila. Lazim e wekî em roja axiriya ev ê kitêba pîroz ne ku tenê danasîn kin. Îro gelek pê online a, pê ew ê xeber didin. Gelek bira em dibînin, gelek distirên, gelek danasîn dikin. Lê gelo emrê min, jiyana min ser vê dinê teva Îsa ça ne? Ez mala xwe de tev hevalê xwe, teva birayê xwe, teva dayika xwe, teva xwişk û birê xwe, teva hevala xwe, kerê xwe, jiyana min anegorî xebera Xwedê digire yan nagire? Ez tev, hema tev nêzîk em hildin wekî her kes me malê xwe de xwişkê me hene, zarê me hene, Kulfetê me, malxê me hene, em ça gurra Îsa dikin, ça xebera Îsa da dijîn. Lê wekî em evê karo ewa kaxaz nama ser çê karozê dixûnin, wira nivîsar e serê hefta da şirove dike Îsa me temaman ra, min ra û we ra. Ez dixwazim ewî cî bixûnim xebera 24 a. Me ta serê hefta. A kê wan gotinê min dibhî û wan diqetîne, ew bîna merifekî sewrax de ku mala xwe ser kêvir çêdike, çêkir. Baran barî, balê rabû û malê xist ew mal hilneşiya. Çimkî hîmê wê ser kevir bû. Em dizanê wekî xanimana çêdikin, mala çêdikin, ava dikin, pêşî hîmê xaniman datin. Wekî hîmê wê ne rast be, wekî hîmê wê mehkem nebe, derva çiqa dixwazî rind çêkin, bedew çêkin, wê bê û bager, baran, lêwî û ew malê wêran be, ew malê hilşê, ew mala isa nabîne. Îsa bi mesele xeber da bona çêkirina rihê me, xanimanê me rihanî ça em Çê dikin. Lê ew ê ku gotinê min dibhî û naqetîne, ew mîna merifekî bêfehm e ku mala xwe ser qûmê çêkiriye. Baran barî lê wî rabû û mala wî xist, ew mal hilşiya, lap wêran bû û çû. Em dizanin de wekî gelek îro dinê de hev dixapînin, gelek dixwaz hev nîşan dikin wekî dua dikin. Tê bîra min çaxê ez hê berî 40 saliya min de em diçûne şaya, em diçûne mesrefa îsên gelek rîspiya, gelek camêra cahila dua dikir, dihatine mal de xeber digot mala kurê filan kesê be. Xeberî ça digot, duayekî ça kiriye. Lê me ev nizanbû wekî em îçikê hildidin, em cem meriya Zanî çana miletê me ha dibêje dibê em dûr va çavê xelkê derdixin nêzîk çavê xwe derdixin. Me nîşan dikir wekî em rast in. Me nîşan dikir em çûna şekê nexuyanê. Lê emelê me, emelê me ne emelê rastiyê bûn. Lema Îsa vira dibêje bona rihê Îsên. Îsa dibêje bona mala Îsên rihanî. Her kes me gerekî xwe ra bifikire, dişmîş be. Eke me îro dibhîn xebera Xwedê, gelo dijîn ewê xeberî de? Ew xeber bûye emir û jiyan nav min de. Çimku xebera Xwedê dibêje emir e Xwedan, jiyan e. Xebera wî emir û jiyan e. Xazil wan meriya kê xebera min dibhî û pêk dîne. Lema min xwend tekî nivîsar e Îsa got, Bavê min ê ezmana ha dua kin, navê te pîroz be. Gelê xweş bira, bendê ku pîroziyê danin, bihariyê de dijîn, duayê wan tê bihîstinê. Em çaxê kitêba pîroz dixwînin, Yexya pêxemberê Xwedê bû, gelek dihate zêrandinê, lê ewî çaxê dua kir, nivîsar e, ewî gorîgeh çêkir çaxê dua kir, got, Xudan, got, min her tişt bê xebera te kir. Çaxê pê xebera Xwedê kir, çaxê gotina Xwedê qetand, yanê gurra Xwedê kir, em tê nexwedinê agir jor de hat, wekî ew serî gorîgeha wî diayê hate bihîstanê. Cim'e timam deverû ket û gazî Xwedê kir, got rastî Xwedê teva Yexya ye. Esa jî em dixwînin Kitêba Pîroz, Nuh nevî çaxê gemî çêdikir. Xwedê gotê da gemiyê çêke ev ê topa dinê pê avê ez ê hildim. Gelek pir sal ewî gemî çêdikir, tewa hersê kurê xwe, hersê bûkê xwe, tewa heva kulfeta xwe. Cimet derbas dibû, diçû digot ev ê kalemêr hişê xwe havêtiye cê qûmistan, gemiyê çêdike, dibê avê labe, rê lê wê rabe, wê top ev dinê timan pê avê bê hildanê. Geleka qerfê xwe pê dikir, geleka buhar nedikirin. Belkî çaxê baran jî lê wî jî rabû hineka didît jî wekî xebera Xwedê tê sêrî. Lê dîsa nikaribûn qebûl kirana ew xeber wekî biketina gemiyê û rihê xwe xilas kirana. Em Kitêba Pîroz dixwînin wekî xêncî Nuh nevî û mala wî kes xilas nebû, cara pêşiyê çaxê dinê Xwedê pê havê hilda. Îro jî gelî xwişk bira ev çetinayê ser vê dinê pê Kitêba Pîroz me re Xwedê vekiriye, vedike wekî hatiye zemanê axiriyê û çetinayî gele dibin. Isa ji wan çetinaya de gelek diqem e bêsebir bin, tab nekin, lê me re qewat lazim e. Lema Îsa gote şagirtê xwe, Dua kin, wekî qewat hebe, hûn miqabilî qalb bisen, qalb rih miqabilî hev in. Îro min re we re, her kesî ku dengî me dibî, xebera Xwedê dixwîne, yanê mal de hîm dibe, gerek bide ber hesabê, gelo ez dixwînim xwe re yan bona xelkî dinê? Ez distirêm bona navê Îsa, bona jiyana Îsa, bona şabûna Îsa yan bona merî bizanbinê wekî ez Xwedê nas im. Wekî ez pêş meriya ve bîna û meriyê dirûm ez. Çaxê min xwend wekî Îsa wira dibêje, Bîna pûtpariza nebin. Bîna wan meriyan wek kinîştî de ber meriya kewş dikin wekî ew dua dikin. Gelî xwişbira, îro zaf lazim e wekî em dua kin û duayê me Xwedê bibihî. Dua kin û cihaba duayê xwe bistînin. Em Kitêba Pîroz dixwînin Danêl merîkî Xwedê xof bû. Danêl welatê başqe dabû. Cimeta Îsraêlê ber Xwedê guneh kir, dûrî Xwedê ket û Xwedê da destê miletekî başqe. Dero dero bûn û çûne Babîlonê. Wira lê ewî camêrî Danêl pêxemberê Xwedê cahil bû lê emrê xwe da teva hevalê xwe Ewna dilê xwe de danî wekî nixa nehermîn, wekî temiz bijîn, wekî bihariyê de bijîn, xofa Xwedê de bijîn, rihê Xwedê wan de bû. Û em çaxê dixwînin Kitêba Pîroz, Danêl tobe dike serê neha wekî hûn bikaribin bixwînin, wira dibê me kal bava ber te guneh kiriye. Me Xwedê hiştiye. Lema ev temam çetinayî tê serê me. Tobe kirin, vegerine ber bi Xwedê, wekî Xwedê ew ê rem kerema xwe da wan jî. Û Danêl Çar padşa guhastin. Lê Tanêl ma bihariyê da. Daniyêl gurra Xwedê kir. Ziyan dixwastin bidene Danêl. Bavêjine nav ber şêra. Şêra jî nikaribû xwe çimku Xwedê teva Danêl bû. Xebera Xwedê dibêje, Wekî Xwedê tev me ye, meriyê çi ji me bikin? Bira Xwedê yar be, ev neyar be. Îro lazim e gelî xwişk birê me, heke em dixwînin Kitêba Pîroz, bona xwe bixwînin. Bona xwe hîn bin. Xwe bine ber wî sûretê xebera Xwedê gelo ew xeber min de heye yan na, ew emir ez dijîm yan najîm. Îro roja sûdê nine, îro roja datastanê nine, Xwedê îro hê topa dinê de timamekî hatê xeberdanê, dîsa mecalek çêkiriye wekî pê vê onlaynê jî, pê wan xeberdana jî dîsa cimeta xwe hişyar ke wekî nişke we em xwe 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 nexapînin. Dîsa dibêjim gelek cara meriv tê xapandinê lê çaxê bende xaxa xwe dixapîne wê xirabtir tişt tine. Xebera Xwedê Galataya Powus şagirtê Îsa Pawlos dinivîse dibê neyne xapandinê. Kê çi direşîne wê wê jî bidirû. Îro em xwe ene nekin. Yanê xeberdana xwe binêrin. Yanê dilê xwe û fikrê xwe binêrin. Se çi em dijîn û difikirin. Her xeberê devê Îsên de derdikeve Xwedê haş pê heye. Berî xeberdana me, berî duakirina me, me xwend wekî Îsa got, Ez dizanim çi we lazim e. Pê çê Padşatiya esmên bixwazin, rastiya Xwedê tiştê mayîn wê we re bê dayînê. Dê nexwadinê de kî Xitêba Pîroz dibêje, Îsan çi direşîne wê jî bidirû. Her xeberê vala însan wê cewabê bide. Lema gelî xwişk bira ez dixwazim teva we dua kim şikriyê bime Xwedê bona vê mecalê jî. Hekî Xudan arî min we bike wan rojê axirî ne ku em xelkê re kitêbê bixwînin, ne ku xelkê re danasîn kin, lê pêşiyê bijîne wê xeberê de. Ew xeberê ku dibine emir nav ruhê Îsên de, ewa dibine qewat û qinyat jî te re şabûn, ew kerema Xwedê qewatê de dizanî wekî tu ne ku tenê dibêjî, lê ew emir e te re, ew jiyan e, xofa Xwedê te xwayî dike, zivir dibî hij vê dinê, hij vê dinê nakî, çimku Kitêba Pîroz dibêje, Hij dinê nekin û çi ji vê dinê de ne. Kê hij dinê ke gelî xwişk-bira hizkirina Xwedê nav wan de tune. Xwedê hizkirine, du tembiyê mezin hene. Îsa cimet hîm kir Xudan, xebera Xwedê dibêje, Hij Xudan Xwedayê xwe ke hemû dilê xwe, hemû fikrê xwe, hemû qewata xwe û hij hevalê xwe ke ça hij xwe dikî. Em ça nin îro hizkirine de? Gelo dilê me dilmayîn heye? Em kînê dajin? Em dexes in? Em çavnebar in? Em zinêkar in? Em dixapînin? Em xaxa xwe da, em Xwedê nikarin. Xwedê haş her tiştê me heye. Hemû emelê me, hemû fikrê me, hê em dişmîjin de Xwedê haş pê heye. Ez dixwazim teva we dua kim, şikriyê bi me Xwedê. Bona evê rama Xwedê wekî me re vekiriye kî Xwedê her tiştî dizanê. Şagirtê Îsa, Petrûs, got ez ê heta mirinê pey te werim. Lê hat wede wekî ceribandinê de nikaribû. Îsa got wekî dîk du cara têke gazî tê sê cara min înkar kir. Lê çaxê bihariya xwe rabûna miriya hanî. Çaxê Îsa qebûl kir Padşatiya Xwedê nahate nav rihê wî de. Pêtros havêtine kelê de jî nedirtisî. Pêtros ser sêrî dar da kir jî nedirtizî. Şagirtê Îsa dihatine zêrandinê. Çiqa dihatine zêrandinê, heqa jî pê kerema Xwedê têne dagirtinê. Em dêne xadinê de wekî zêr agir re derbas dibe, hê temiz dibe, hê piropayî bilind dibe. Isa jî ew ceribandinên rojê axiriyê. Xwedê dixwaze ev îzin daye wekî zarê Xwedê hazir bin bo nehatina wî. Ez dixwazim tewe dua kim, şikiriyê bibine Xudan. Bona vê mecalê, bira Xudan arî zarê Xwedê ke ser topa dinê, wekî îro dibhîn, evan xeberê çend xeberê me xwendin. Gelo ez xaxa xwe ene nekim ber Kitêba Pîroz? Em ber neynîkê disenin, xwe dibînin, rî xwe dibînin, lê xebera Xwedê nav me de vedike em kê ne? Me ra xebera Îsa got, Xebera min êdî we temiz kiriye. Xebera min de bimîne. Kê xebera min de bimîne, ew gura Bavê min dike. Çimku Xwedê bi kurê xwe şand, wekî em pê kurê wî, pê bihariya ser Îsa, pê rehm kerema wî, rihê xwe wî nislê xirab xilas kin. Em ta bin, dua kin, şikiriyê bine Xwedê. Amîn. Padşayê erd esmana, ez te razî me bona vê mecalê. Teva xwişk û birayê xwe ber te ta dibûn, şikiriyê dime te. Ez rica dikim evan rojê axiriyê ew xebera te hatî me îro xand serê pênca şeşa hefta Matêwos zarê te ez jî tewan ene nekin bixûnin dêna xwe bine wî xebere sûretê te yî rastiyê xwe yê minî qenc ew kitêba te pîroz û tê de bijîn wekî îsa nebe em badilhewa xwe dan xwe wedê xwe ser vê dinê derbas kin û hatina te de tu bêjî ez we nas nakim. Bide ber behşa cefayê xwe, rem kerema xwe, rema xwe me bike van rojê axiriyê de bona rastqetandina xebera te, bona jiyana te de çimku tu yî jiyan, tu yî emir, mala te ava be Bavê Kur, Rihê Pîroz. Alêluya. Amîn. Bîte emrê me kuçe. Reba me ser pê ye, Musa me welava, ez gazî kê dikim, Nava wana heye payekî beze û beden hazir e, Berê xwe bide wî. Nava wana heye payekî beze û beden hazir e, Berê xwe bide wî. Xayîsa, xayîsa, ez serî bide me, bede berê xwe em ê ber xwe veke. Xayîsa, xayîsa, ez serî bide me, bede berê xwe em ê ber xwe veke. Hemû qesrê dilê pê çavê min dayê, lepê xem vebûye perdê cenetê. Gêve xwaze wî xwe şekestî war be û heta hetayê ew ê li nav bibe. Gêve xwaze wî xwe şekestî war be û heta hetayê ew ê li nav bibe. Xayîsa, xayîsa, ez serî bide me, bede berê xwe em ê ber xwe veke. Xayîsa, xayîsa, ez serî bide me, bede berê xwe em ê ber xwe veke. Em rojî hebin, xweyî me dibîne, çi jî be em bêjin, xweyî me dibihê. Lê wekî yek şaş be, dişahin ji rê. Be îman gazî be, ew ê rame deste. Lê wekî em şaş be, dişahin ji rê. Be îman gazî be, ew ê rame deste. Xayîsa, xayîsa, ez serî bide me, bede berê xwe em ê ber xwe veke. Xayîsa, xayîsa, ez serî bide me, bede berê xwe em ê ber xwe veke. Şikir be navê Xwedê pê destê Îsa Mesîh xûşk birano. Gelî cimeta Xwedê wekî mecal Xwedê daye van xeberî pîroz bibihên, dilê xwe de xay kin û pê wan xebera bijîn ser wê dinê. Şikir be navê Îsa re xûşk birano. Em êdî çiqa wade ye xebera Xwedê dibihên, xeber didin, mijûl in tevî xebera Xwedê. Emrê me tê gastinê yan nayê gastinê? Naka eva pirsa ça tu bêjî ya yekê ye. Wekî em her kes wê pirsê bidine xwe de, eva salek e yan zaf e yan çend meh in e. Ez xebera Xwedê dibihêm lê emrê min tê gastinê yan nayê gastinê de. Xwişk birano rastî xebera Xwedê sa qewat e. Wekî dikare zaf zû emrê me biguhêze heger em rezediliya xwe bidine wê xeberê. Çimkî Şaûl û Barnabas salekî de wana şehrê Antiyokê de şagirt isa hîn kirin, dibêje wekî şagirt hîngê cara yekê Antiyokê de hatine navkirinê ça Mesîhî. Salekî de. Salekî de nek xaxa wana xwe nav kir wekî ewana Mesîhî ne, lê cemeta derberê wana, dora wana, wana dît wekî emrê wana hatiye gihastinê de. Û lema jî ewana hatine navkirinê wana re digotin evana cemaeta Mesîhî ne. Şikir be navê Xwedê re xweş birano. Seba wê yekê lazim e wekî em xwe ene nekin, bariya xwe ene nekin. Çimkî em nizanin wê ev mecalana zav dirêj wê Xwedê îzin bide wekî em vî cûreyî xebera Xwedê xeber din, bibên. Divekî hukmekî ji aliyê Xwedê de bê dayînê evan tiştana gi bêne dadanê. Em bêjin ev xeberana roja yekê de heta roja îroyê ez dibim. Ez îzin didime wan xebera wekî emrê min de şixulê xwe bikin. Xwişk birano, pirs wê yekê ve girêdaye. Em gerekî bicedînin, lezxin hatina Xwedê ser vê dinê. Çimkî em nizanin wê xilaziya dinê seva me kîngê be, îro be, sivê be, dusbe be ev tişta me re veşartiye xwişk birano. Lema jî her roj em ser vê dinê gerekî bijîn çawa roja me xilazî ye ser vê dinê. Em wisa bijîn ser vê dinê çawa tê bêjî em ê sivê îdî ber bi Xwedê bisernin û cawa emrê xwe bi xwe bidine ber Xwedê xwişk birano. Mala Îsa ava be. Şikir be navê wî re. Ez xebera Xwedê de a bixwînim cîkî. Nivîsare aha Meta serê sisiya xebera şanzda de ez ê bixwînim. Hema çawa Îsa hate nixumandinê û ji avê derket, ezman vebûn û ewî dît ku rehê Xwedê mîna kewatkê hate xarê û ser wî danî. Û dengek ji ezmana got, Ev e kurê min î delal ku ez ji wî razî me. Şikir Xwedê re. Nika eva şadetî bû seva kurê Xwedê, seva Îsa. Wekî deng, ewa dengê Xwedê bû xûşnobirano. Wekî şadetî da seva Îsa, got, Ev e kurê min î delal, wekî ez ji wî razî me. Nika her kes seva xwe dişirmîş be. Heye ew şadetî seva me. Em dikarin mêrkîmî bi bahariyê bêjin wekî rastî Xwedê ji emrê min razî ye. Rastî ez bi xwestina Xwedê radibim û rûdinem. Rastî ez pê xwestina Xwedê vî emrî de pêş de diçim. Yan tişt hene, pirs hene emrê min de, çetnayî bargiranî hene seba min wekî ez nikarim bêjim wekî Xwedê ji emrê min razî ye. Lê wekî ev pirsana seva me heta roja îro nehatine safîkirinê de xwişka min birê min ez tu em ê ça ber Xwedê bisekinin. Wekî em dudilî ne wê pirsî de wekî emrê min ji Xwedê, Xwedê ji emrê min ne razî ye, ez ê ça ber Xwedê bisekinim xwişk birano. Lema jî ev mecala me re hatine dayînê de em gerekî zû xwe hazir kin seba Padşatiya Xwedê. Em gerekî îznê bidine rayê Xwedê wekî peyî ser me be, çimkî emrê Xwedê rayê Xwedê tenê dikare me biguhêze û hîngê wê îdî nek bi nav Nek bi navê miletê me wê me nas bikin lê wê me nas bikin çawa cemaeta Mesî şikir be Xwedê re xwişk û birano. Ez dixwazim piştî Xwedan meselekî bixwînim. Ewa nivîsare Lûqa serê deha ez ê bixwînim xebera 25 da. Dibêje yekî qanûnzan wekî pirs dide Îsa da dibêje dersdar ez çi bikim wekî jiyana heta hetayê bistînim. Naka eva pirsa me gişkî ye, me gişka ye. Em jî car cara dibe wekî kûraya dilê xwe de wî pirsî didine Xwedê de em dibêjin Xwedan ez çi bikim wekî jiyana min e heta hetayê hebe. Em çi bikin? Ya pêşî em zanin gerekî em bariya xwe wî bînin kîjan kîjan wekî pê navê Xwedan hatiye. Mesîhê Xwedê bînin. Wê yekê de bihariya me dest pê dibe. Wê yekê de kirê me yê biharî gerek êdî dest pê bin. Û Îsa aha cawa wî dide. Ewî jî wî re got, Qanûnê de çawa nivîsare tu çawa dixwînî? Ewî lê vegerand û got, Xudan, Xwedayê xwe hez bike bi temamiya dilê xwe, bi temamiya caniya xwe, bi temamiya qewata xwe û bi temamiya hişê xwe. Hevalêd xwe jî weke xwe hez bike. Şikir Xwedê re. Naga temiya pêşiyê eva Xwedê û merî, temiya duda jî merî û merî. Naga ça ne hileqetiya me tevî Xwedê xwişk birano. Dibêje ya pêşiyê gerekî em Xudan, Xwedayê xwe hez bikin bi temamê qewata xwe, nefsa xwe, caniya xwe. Ya duda jî ça tê bêjî anî himberî hezkirina meriya kir, hevalê xwe hez bike çawa wekî tu xwe hez dikî. Şikir Xwedê re xwişk birano. Naga em Xwedê navînin lê zaf pirsa de zaf cara em dibêjin em Xwedê hez dikin. Lê ez hezkirina xwe hindava Xwedê de ça îzbat kim xwişk birano? Ça îzbat kim? Ez Xwedê navînim. Min tu car Xwedê nedîtiye. Lê ez dibêjim Xwedan ez te hez dikim. Ez ça hezkirina xwe îzbat kim? Çi ez bitime kifşê de wekî rastî Xwedê ji min razî be, ji emrê min bêje rastî jî kura min yan qîza min tu min hez dikî. Lema min jî temiya dida. Anî çatê bêjî himberî temiya yekê kir, got hevalê dixwe hez bike çawekî tu xwe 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 hez dikî. Aga wekî ez hezkirina xwe hindava Xwedê de îzbat kim, ez gerekî wê hezkirinê hindava meriya de bidime kifşê de, kîjan wekî pê dilqê Xwedê hatiye xuliqandinê. Wekî ez hezkirina xwe hindava wî merî de didime kifşê de, hezkirina cînarê xwe, birê xwe, xwişkê xwe, da jî dijminê xwe, wê yekê de ez ê îzbat kim rastî jî ez xût e merî me wekî ez temiya yekê tînime sêrî de. Lema jî Îsa evana evan du temî çatibê jî danî ber ewî merî kîjanî wekî pirs dida Îsa, wekî dixwest xilas biya, Îsa got, Eva temiya yekê ye, eva jî temiya duda ye. Û Îsa wî re got, Te rast got, isa bike û tê bijî. Te rast got. Isa bike isa tê jî bijî. Xwedê hez bike, hevalê xwe hez bike û rastî jî tê bijî. Lê ewî xwest xwe rûspî ke. Îsa re got, Hevalê min kê ye? Nika ser vê dinê tune ne merî wekî hevalê wana tune ne. Lê rastî ew hevalê te xût ew heval e kîjanî wekî Îsa dibêje hevalê tu xwe hez bike çawa wekî tu xwe hez dikî. Pirs pêş de tê. Divekî naga tu yan ez em vê meselê heta xilasbûnê bibihên divekî Pirs emrê me da pêş da bê wekî em dest pê kin hevalê xwe biguhêzin. Çimkî ewana ne ew heval in kîjan wekî Îsa dixwaze wekî ewna bibine hevalê me de xwişk birano. Lema jî ewî merî ewê qanûnzan wekî xwe rûspî ke pirs dide Îsa de dibêje lê kê ye hevalê min? Ez kê hez bikim çawa wekî çawa xwe hez kim? Kê ye ew heval? Û Îsa lê vegerand û got, Merivek hebû. Ew ji Orşelîmê berjêrî Êrîkayê dibû. Ew kete destê qaçaxa û wana ew tazî kir, kutan û nîvkuştî hiştin çû. Isa qewimî ku kayînek wê rê de diçû. Gava ew dît ber re derbas bû çû. Isa jî yekî lêwî hat gihîşte wî cî li wî nihêrî ber re derbas bû çû. Naga Kayîn û Lêwî ewa emerî bûn wekî haş ji sirra Xwedê hebûn. Ewana pê navê Xwedê cimet hîn dikirin. Û Îsa dide kifşê de wekî ev meriyana gotine wekî ewana Xwedê hez dikin. Ev Xwedê wekî nayê dîtinê wekî xaxa reha ye. Lê kêleka meriyê ketiyay inda ketî lê day nîvkuştî derbas dibin û diçin. Tiştekî alîkariyê nadinê de. Hizkirina xwe hindava wî merî de nadine kifşê de xwişk birano. Lema jî ya pêşiyê Îsa dibêje wekî Kayîn û Lêwî derbas bûn. Kêlekê re derbas dibin û ti alîkariyê nadin. Îsa jî dibêje paşê rêwîkî Semerî hat. Gava ew dît gunê wî lê hat. Ew nêzîkî wî bû. Bizir û şerav li birînêd wî xistin. Pêça û ew dayne ser kerkedanê xwe, bire mêvanxanê û bona wî xem kir. Roja dinê du zîv derxist, da xayê mêvanxanê û got, Xaytiyê li wî bike. Tu çi jî ser wî zêde xerc kî, gava ez vegerim ez ê te vegerînim, ez ê heqê te te vegerînim. Mala Xwedê ava be xweş birano. Eva mesela ça tê bêjî. Îzin dide me da wekî em dişirmîş bin xwişk-birano. Kê ne roja îroyî hevalê me? Em çi cûreyê xala xara hevala bijbêrin? Rastî jî em bêjin dilê min ser wan meriya dişewite. Rastî jî ez hazir im wekî ez xara hevalê sa bijbêrim ne ku wekî ewana alîkariyê bidine min da lê ez alîkariyê bidime wana da xwişk-birano. Carekî ça tê bêjî min halê xwe vî halî de didît. Min dixwast wekî Merî destê xwe dirêj kirana, aliyê min bikirana. Zanî ça tê bêjî texmîn dikim wekî kêleka min re derbas dibûn, ça tê bêjî min texmîn nedikirin. Ez dîwanê nakim, ez prosto seba halê xwe dibêjim xwişk birano. Û min dawa dikir, dilê min giranî ser min hebû, min dawa dikir, min digot Xudan çi ye manî? Wekî ev tişta hatê ser min re wekî kêleka min re derbas dibin, ça tê bêjî min texmîn nakin. Zanî rayê Xwedê min re tişt ku gom manî dizî ve. Xwişk birano. Zaf care heye em hezkirina xwe pê dawa nîne wekî em gerekî bine kifşê de. Ew ê Lêvî û Kayîn wekî derbas bûn, wana dît wekî pê dawa dirozga ev merî ranabe ser nigê xwe gerekî alîkariyê bidê de. Gerekî şerav, gerekî rûn, gerekî Du zîva ser vî merî xerc kî wekî bikarbî em bêjin hezkirina hezkirinê vî merî ve eyan kî. Lema jî xûşk birano zaf cara me re nek tenê lazim e em sevî hev dawa bikin lê me re lazim e wekî em bikarbin zaf tişta sevî hev xerc kin jî xûşk birano em bikarbin wadê xwe bidin em bikarbin perê xwe bidin bikarbin hebûna xwe bidin bi wî cûreyî Îsa me hîn dike Tu xwe re hevalê sa bigere. Tu hevalê sa bigere wekî tu bikarbî alîkariyê bidey de wekî Xwedê ça te bêjî ji te razî be xwişk birano. Mala wî ava be. Ez ê dîsa bixwînim. Niha texmîna te ji wan her sêka kîjan bû hevalêt ewî mervî ku ketiye destê qaçaxa. Ewî jî got ewê ku Gunê wî anî. Îsa wê re got, Here, tu jî isa bike. Şikir be mala Xwedê re. Şikir be navê re xwişk birano. Em ê naga dawa bikin. Dawa bikin çimkî Xwedênasî tenê ne pê zara ye, nek tenê pê giliya ye wekî em zaf cara xeber didin. Çimkî wade tê gerekî em pê kirê xwe Xwedênasîya xwe bine kifşê de. Hergê rastî jî me re heval lazim in. Îsa pê vê mesela biçûk de zaf kin lê zaf vekirî. Ça cemaeta xwe zarê xwe hîn dike, wekî vî cûreyê gerekî merî bijî ser vê dinê. Wekî ez dibêjim ez yekê hez dikim, ew xeberana wê pûç û vala bin, hergê ez pê kirê xwe wî tiştî nîşan nakim xwişk birano. Hemû xebera Xwedê bi hezkirinê tê gotinê. Xwedê ronayî ye tu tarîstanî nava wî de tune. Xwedê xwe xwe hezkirin e se gotiye. Tu wekî Xwedê divînî lê dibêjî ez te hez dikim lê birê xwe divînî tu lê hez nakî nivîsare wekî ewa dirûtî ye ber Xwedê xwişk birano mala Xwedê ava be. Em dilê xwe hazir kin em ê naga deha bikin şikiriyê bine Xwedê de xwişk birano. Issa jî ez ji Sîbîrê caweke xêr hate gihîşte me de wekî birê me Wezo îdî ji reanîmasyayê derxistine Îdî ber bi başiyê diçe mala Xwedê ava be. Çimkî zaf dirêj wade nexweşxanê de bû. Doxdira guman nediday de tenê mabû guman e. Gumana ser navê Îsa wekî Xwedan îznê bida, xebera xwe bişanda gerekî birê me em bêjin ber bi başiyê biçe û rastî jî Îsa bû. Mala Xwedê ava be xwişk birano. Em ê seva wê yekê razîbûnê bidine Xwedê de û nek tenê ew birê me. Ez bar dikim wekî zaf merî îdî cawa xwe ji Xwedê standine, lema jî em dixwazin wekî hûn binivîsin seva rûmeta Xwedê, wekî em şikiriyê bidine Xwedê de, wekî em bêjin rastî jî Xwedê me sax e û dengê zarê xwe dibê. Wisa jî razîbûn wan xwişk û bira re kîjanî wekî seva nexweşa, seva tobekirina hevala, cînara, meriyê xwe nava roja û dewa danin û ji Xwedê lava dikin wekî em meyrana tobe kin, xilasbûna wana hebe bi xwişk birano. Em naga wî wadê xwe inda nekin wekî ew xebera roja îro me re tê gotinê de bira emrê me sa bê gihastinê de wekî em bêne navkirinê ça Mesîh, ça zarê Xwedê. Wekî çawa wekî seva Îsa hate gotinê de bira ew dengê eyantiyê seva me jî bê gotinê de, dengê şadetiyê wekî carekî rayê Xwedê me re jî bêje qîza min, Kurê min, delalo, delalê min, ez ji te, ji emrê te razî me. Eva xastina Xwedê ye roja îroyî seva me. Em ê naga teha bikin. Seva xema jî. Zaf xem hatine nivîsarê de xwişk birano. Seva tobekirinê hatine nivîsarê. Seva. Em bêjin nexweşa hatine nivîsarê de em timê seva wê yekê xem xem dikin xwişk birano. Lê xwedênasî bi keremeta ve girêdayî nîne xwişk birano. Xwedênasî eva xirlasbûna rehê me ye. Divekî Xwedê îzin nede wekî keremet jî bêne kirinê. Divekî Xwedê îzin nede wekî zaf nexweş wekî ewna doxdirtiyê jî bistînin. Lê bihariya me ser navê Xwedê gerekî tu car sirs nebe xwişk birano. Wekî bihariya me tenê pê keremeta ve girêdayî be. Xwedan hingê wan keremeta bide bide seknandinê de yan îzin nede wekî ew keremetana bivin, wê bihariya me jî sist be xwişk birano. Bihariya me ser navê Xwedê ye, ser navê Mesîhê Xwedê ye. Amen. Em dua bikin. Şikir be navê te re, Îsayê Nûranî. Em razî ne ji te bavo can, seva birê me yê wezo ji nava Sîbîrskê bavo can, wekî te îzin da Wekî te rem û hezkirina xwe hindava wê malê de da kifşê de bavo can. Wekî te birê me dîsa Xwedanê min ê şîrin xwest wekî ewa ber bi başiyê here Xwedan can. Razî bûn navê te re mala te ava be bavo can. Naga emrê me Xwedan can bira te va te ve girêdayî be. Nek keremeta va nek tiştê doxdirbûnê va nek pêxembertiyê va bavo can. Lê em bi kûraya dilê xwe kûraya rehê xwe Xwedan can tevî te tev girêdayî bin. Mala te ava be bavo can. Xemê zarê te zaf hene bavo can. Em nikarin yek û yek bêjin çimkî ewana zaf in lê tu ew Xwedê wekî nêt û fikra û dila ene nedikî. Tu ew Xwedê wekî her denga carekî re dikarî bibêyî û cawa wana carekî re bidî bavo can. Em wan xema gişkî tînine ber piyê te bavo can. Hîviya rema te ne bavê min î şîren û em divêjin Xwedan bibariyê divêjin bavo te bira xwestina te be. Mala te ava be şikir be navê te re bav ku rehê pîroz. Haleluya. Amen. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be. Çawa ezmana sa ser dinê. Nanê me yê rojê, roj bi roj bide me. Bibexşîne deynêt me, çawa em dibexşînin deyndarê xwe. Me neve ser cêribandinê, ji yê xirav me xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amen. Îsa Xudan gunekar im, tu car bî te ez nikarim. Gune tu ji min wê dake, tu serwirtiyê nefsa min bike. Îsa Xudan gunekar im, tu car bê te ez nikarim. Gune tu ji min wê dake, tu serwirtiyê nefsa min bike. Tu serwirtiyê nefsa min bike. Bê xûna xwe te em kirî, ceza kişand û çerçerî. Tu şivanê me yî qencî, efrandarê erd û ezmanê. Bê xûna xwe te em kirî, ceza kişand û çerçerî. Tu şivanê me yî qencî, Efrandarê erd û ezmanê. Efrandarê erd û ezmanê. Hûn bawer kin Îsa ye rastî, riya emir û azayî. Her kes bi wî bihevîne. Ew ê xêrê remê bibîne. Hûn bawer kin Îsa ye rastî, riya emir û. azayî. Her kes ke wî bihebîne ew ê xêrê remê bibîne. Ew ê xêrê remê bibîne. Xwişk birano hûn bawer kin, ber wî ta bin dewa bikin. Kê baweriya xwe Îsa bîne, tu car şermî ew namîne. Xwişk birano hûn bawer kin, ber wî ta bin dewa bikin. Kê baweriya xwe Îsa bîne, tu car şermî ew namîne. Tu car şermî ew namîne. Navê Xwedê muberk be û pîroz be.